Xwezî min ji hebûnê koç bikira. Ma ev bi rastî ew hebûna aşkere ye pêş me de. Ewa di me de dilpijîna mirinê û xweşiya cankêşiyê dipejirîne. Ma ez im ew ê xemxwariya tev derbas bûyî bi wê ve girêdayî ye an ez ew tevnê nalî di nav tiliyên tevnkaran de pîzotên xwe hildigirim, dûr wan çedikim, ji birîkirina ahîn bi girsî hêlecan di bera dinivîsim, dilpijîna qêrînê bi tijebûna dojeha xwe ber xwe didim, pêş vê gavîna westiyayê ve dimeşim, henaseberdanên xwe yên bêjimar rûşan dikim. Çê dikim keskesorê erdê seransû dikim belkî ku rastî gerdena rizgariyê di perestgehên jibîrkirinê bibim. Belkî ku rastî gerdena rizgariyê di perestgehên jibîrkirinê bibim. Ji bizdanê belav dibim pêş dojeha hingemeyî de şiyar dibim. Xwe tevlî min kiribû, navê tu bû xwe ji min va cuda bike, çi tiştên ez derdê wê dikişînim min zêde mirînkirin û xendiqandin dike. Ez ew rizgariya aşkere me di feleka dawîbûnê de elfebaya xemgîniya xwe vedikim, bi tijebûna dudiliyê keser berdidim. Ez a xwe nîkar dikim mîna gilêza zuha li ser tilankê sêwir da ez hîn tevî dojeh û metirsiyên xwe ve bi vegerandina selûya gêjbûnê diramim, bi vexwarina dilopên hêviyê zik têrî dibim. Belkî ez aram dimînim, belkî hogiriya min xewnên xwe li gel hewayan vegerîne. Belkî firindeya ezmên li pey avraza bêdengiya min bikeve. Basikdarê wî ya belav bûyî wek xweliyekî di ezmên de, di ezmanê paxirê û eniya polatê de gur bibe. Eger sozên payîzê bi vegerandina wê ji xewnên asê û sozên rûken ve pêk werin. Eger ez ji feleka ta û germahiyê dûr bikevim, di dûliya xwe ji vê felekê re binivîsim û meraqa min bi destxistina reweştê reweştê bilind ji bêhişbûnê re û zirmitîne di rojbendeke vala de ji derveyî rêxistinên jiyanê de ji vê bayê re çira dikim rehniya a timî ji şûrbeya pêlên virmor vedixwe. Berçav dikim. Eger ez ji bilindiyê re welatek bûma. Welatek ji devên wê de qîrînên şoreşgeran diteqin, yên raperînin kotelan dipejirînin. Kêlek zorxaneyên xwînçûyînê ji birçîbûnê têr bûne. Ev welatê belavbûyî di hewayên hergaya westiyayî de. Tabû tê de kevok in, serok tê de xwedawend in, şehîd tê de neyar in, neyar tê de şehîd in. Eger min karîba li paş şahiyê gulawazin rimin repkirî li ser maseyên westabûn û bîrîkirina dawî de ber pêş bikira, wê ez bextewar bibama bi ramkirina demê li kêlek xwe de mermerên Sersafbûnê di eniya demê de diniqişînim, difirim, xwe tevlî eniyên bê dikim, di ser va mirinê dibim, raziqiya a li ser gorên yawirên yên bi reftarin tûtmeyî bûne datînim, bi ser va bendemaniya bêhêz dibim. Bi evîna yekemîn û bi dawiyê têrayî dibim, bi rêjneyekê ji lehiya derengmayî di nîvê cî teng û vê fişa fişê de ez difirim, ta ku bi şadbûn û geşî belav bibim, ez ê hemî reşatiyên gêleşûkî ji şanişîna xwe ve biqewitînim. Ez ê bişkojîna xwe ya zirbûyî ji riwê te ya zirkar de biqewitînim. Di rastîhatinek sexte de, di hebûnek sextekar de tenahiyê wêrek dixwazim, tenahiya newêrek hûrhûrî dikim. Kuliyên kesk in ew ên li pey mezinin newêrek û dildar dikevin. Xwediyên hûrên kirêt û tije bûyî di riwê birçiyan de nûşecanî dibin. Zelaliya berdera bê qircir dixwazin. Di nav hebûna neçandî de ez ew bendewariya bê hêvî, sozê gunehkar û gefê piştdest im. Ez westabûna xewinkar im di bin bihinvedaneke paşîn de me. Ew westabûna dûrpêçkirî bi desteyên hêviya nandoz. Ew westabûna dorpêçkirî bi desteyên hêviya nandoz. Ez ew henaseyên mişextbûyî me di nav xweliyê şewatan de. Eger min ji hebûn, soz, ponijî û sarbûnê koç bikirama, wê min karîba şahiyê bida bi barkirina xwe ji vê hebûnê ve. Ji hemiyên bihnin xwêdanin xwe di bêhindariya gul û kulîlkan de bihin dikin, xwe ji kêliyek sistbûn dirêjdem re amade dikin, ji wan re dibêjim, dem hat ku em xwe berdin li ser çavbirçîbûna meraqên xwe de berî rîşalên xwe çêbibin û belav bibin ta li ser tiştên mayî de ji gûmên ramanbûnên me yên dûr de tune bibin. Eger em ey ji nav çûyîn û li ser piştê lepên qereçî de neqşe bin, eger ez ezmûnek tehlatî pêş wê bim ta ku hûn wê pêk anîbana, ta ku hûn wê pêk anîba, bê pêşbazî an pêşhevanî wê min bikarîba bi we bifiriyama. Bi rêya qelşandinên perestgehên ji hev ketî de û dîwarên kavilên wêranbûyî wê min li ser şalê qerentîla sor de hinek xweziyên bedew binivîsanda, eger min ji cîhanê bar bikira wê min karîba bin axê de şahiya xwe ya dilpijûk pêk anîba. Eger ez ew soza di dil û welatê westiyayî ji bangên xwe bama, wê min dînbûna tîp û nifira wî pêk anîba. Wê min gerdûnê bi balgbûn bikira mîna mezintirîn seyrbûn. Ji xweliyekî winda wê min li ser eniya şahiyê de xemgîniya xwe ya dirêj binivîsanda, wê min bihişta şahî. Wê min bihişta şahî li ser destê min bibe şagirt ta ku min li dawiya xemgîniyê de di kêliyên xweşiya cenegirtî de xelatî wê bikira. Eger min ji hebûnê bar bikira wê min karîba nifirê xwe li alên erdê û dirûtiya wê bikira. Wê min li ser maseyên barkirinê de hinek bîranînên rizî binivîsanda, ji bona ez her timî vegerînim û di hundirê min de felekek mişexte ji giraniyê min va radibe û bi hêz serê xwe pêş min radike. Eger ez ew mirina şîn bama, wê min ezmana şîn birevanda, wê min bi derbekê wê dawe pêşî va navberên kor bikira, belkî were li ser rêya rast. Eger ez ew evîna sermedî bama wê min karîba dezdiya xwe bidim henaseya xwe, eger ez ew mija dudil bama wê min zimanê zelaliyê bihim bikira bi hemî çirûsîn û pozbilindiya xwe, wê min zordariya şevan ji dilên evîndar re şermezar bikira, wê min li ser wê feleka kûr ê şopa gavên feleka hestiyar dide berva şadî û nemiriyê ragihandiba. Eger ez ew temenê mayî di cîhanê de ba, wê min karîba ji bêçariyê re kulemergiyê xwe binivîsanda. Eger ez ew evîna mayî di vê çerxê de bama, wê min karîba ku di paş bedewbûnê de bimeşiyam wek evîndarekî bêhêviyê qet nas nake. Eger ez ew çûrisîna li hev hatî bama, wê min dengê xwe li ser eniya şikestinê de nîkar bikira. Eger ez, eger ez xwezî ez ji hebûnê bar bikim. Rawestanên fêrbûnê di kêliyekê de xemîna ewran li jor de belav dibûn, bi rêya nîgaşdanek tenik û westiyayî pûnijîn ew bêzar kiribû û vînin koleyan di buhara nezaniya erebî de amade bûn, hemî mar şiyar bûn ta ku konan ji penaberan re vegirin û ji bo lihevkirin û peymanan li ser maseyên girover daldar bixînin û di bin sihwana van kelevajî û qaryaya ya li her derê belavbûyî de ramanbûn demekî ji pûnijîna me stand. Me bi belavkirina tîpan li vir û wir dest pê kir û pirs hejmara xwe ya berejêr dest pê kir. Belkî me ji vê tamara dirêj şiyar bike. Rûpela spî hemî hêza xwe komel ser hev kir ta ku giraniyên peyvên mezin yên birçîbûn û binpêkirinin ku Efrîniyan di Efrînê dikişand hilgirin. Azariyên jinên rût û tazî di zîndanên çeteyan de li ber kamîrayan aşkere ne, li ber her kesê ku bi dilekî sar wan dişopîne, li ber çavên navnetewiyên me yên doza paş Komara Aflatonê dikin û li pêş çavên kurdewarên me yên bi xurtî bi werîsa hevgirtina xwînmijan digirin. Êşên zarokên yên pêxwas li dor xêvetgehên Şehbayê digerin. Ev sermaya reşmarî xwe li dûr qirikin zarokên serê kaniyê dipêçe û dirêj ta girê spî digere. Sirûd ji hevketina Sirûda ji hevketina mala kurdî dubare dipêje û hîn ew ewteewta rabûyî di nav xwe de qelsî û pîsbûnek kûr vedişêre. Destkeftiyên cîvaka navnetewî di derbarê Rojavayê Kurdistanê bi destara bêdengiyê xwîn û hestî dihêre û hîn ew kulbûna penceşêrî lotkeyên Efrînê binpê dike û serweriya xwe li ser kevokên spî desteser dike. Ew hewl dabûn bêhtirî carekê ku bi qebqebên xwe awaza azadiyê bişopînin. Û keriyên xwînmijên pordirêj bi serbirin û şewatin zeviyên xelkê dest pê kirin ta ku sincên ronahiyê ji kokê wêran bikin. Ev hemî ji bo temamkirina xeleka bizdana kurdî, barûd zeng negirtin û ne çekên xort yên bi destê tirkan, moralên sloganî zeng negirtin û hîn qêrînên girtiyan pemal nebûn, yên hatin revandin û kuştin, kî dikare wisa yekbar bimîne li ser xwe di rewşekê temena wê bi salan e, êdî bêhnên xwe yên dawî bilêv dike. Pîvana rastîn ji azariya wan pênc sal in derbasbûyî bêhtir e, ewan deh sal in ji tirs û zorê û bêdengiya newêrek. Bi pîvana hêsra zarokekî, nalîna dayikekê û bavekî û ewrekî reş û ez ez, tariyek tîr û zuha ye. Em kê çi vê koçberiyê bi nav bikin? Êdî ket henaseyên me û binyad bû. Em Kurd in li ser quntarên êşê de sekinîne, şaristaniya me ya kevnar bergiriyê me nake. Em bûne wek keriyên pezkûvî û şêrin yên li başûra Efrîqyayê hindik mabû qir bibin. Em penageya jiyanekê dibin wek germbûna zivistanê sir e. Çîroka rojavayê welêt dibêjim yê çavên xwe li ser dasa zordariyê ji polatê vekiribû û li gel daseya dikatên bêdengiyê de razabû û niha dest bi cenga xwe ya troyî dike li ser henasên tazî. Ji cilên cinava spî û mirinê re gelek dêm hene û ciwantirîn dêm ji mirinê re ew mirina aşkere û zelal e. Mirov dikatin sistbûna gewdeyî ji ber ku tûjtirîn cureya mirinê ew mirina hest, rûmet, cinav, bîr,. dil û mirina hiş e û ev rêbaza kujer û kuştiyan e û pîlangirê projeyan di rojhilata nizm. Gewdeh bi meraqekî hest kir ku qerenfîla bêumîd laqirtî bike di nav rûpelên pirtûka xwe ya biçûk de bi tamara şiyariyê pêjn kir, piştçavên xwe girt, keserên xwe paşmayî bi çîman dişopand. Qada berderekî sivik digot, Xewna wê bi dizî bin dest dike. Ji kerva hêdî hêdî hate wê. Cîhana wê ya bedew xew bû. Bi çîmên xemxwariyê, bi tewatî li paş rûkeniyê wê da winda bû. Bi ser xwe hatina devê wê ya lerizî bi nefş dilborî li ser nermiya balgiya wê da firî. Wek ayazê leylana wê ji paş pencereyê ve pê de çû. Perdeyên wê ya xewlê çûyî diqdiqand li ser gulîstana beramber ve diyar ketibû. Qerenfîla bêumîd a şermî nerazabû. Fêrîkirina barê wê dişopand. Dîmena xema wê ya giriyayî xuyanî dike. Ta jê re bibêje dema şiyar bibe çi pê kir dema ew xwe kiribû. Ew xew kiribû, perdeyên sor dîm bûn bi rêya dîmena hemşera gewdeya şiyar ya nermbûna hevrişmê li ser nivînê de bi xwe kir. Bi tenîkî xwe zivirand, baniya mermerkirî pêçand, keldûmanek ji xûnava giyanê wê ya dorgirtî bi tû û tariya sar. Bi seranserê pistepista xwe şiyar bû. Şehdarî newazên wê dişopand, di şanoya keserên wê de bi nermî di binçengên wê yan Zuha da derbas dibû, nivîn xemgîniya wê ya keç diramiya, bi giraniya hayhoyên wê yên bi tayê deryayê va dagirtiye, çerçev gewdeya wê ya liyan hembêz kir wek sirûdek mest heta dawiya xulekê cefayên bestê û gefê tariyê bi hev xist. Kotanvanî çûbû ku sirûda xwe ya niştîmanî di nav memikên wê de binivîse, wek ajanekî xwebexş di navbera xêza aveqetan rûtbûna wê ya jorîn û jêrîn de xwe derbas dike. Di devê nêvkê wê de terpilî, awaza hatî ji aliyê şeva bêşermî vedenga tamara wê temam kir. Kêlikên xwe ji keserên wê biribû. Yên baran û xûnavê li ser erda reşatiyê şandibû û dema stêrk awazên şevê bihîstin ji nişkê ve li ser mil, sîng û piştê wê hatin xwarê, mîna xalên qehweyî reng. Laşê wê wergerîn bû li gerestêrkekî cihêbûyî ji gerestêrka dagirtî, mirin, gemarbûn û qircir. Di rojbenda xewnê de. Ey cîhana girover ê ji rengên xwe veyîdî ye. Tovên zordariya xwe di rûyên westiyayan de biçîne. Ta bi hêz hember desthilatiya te şoreşê rakînin. Ji giyan re rengên xwe yên bi rehnî di ezmên de hez dikin bifirin. Şeynê xwe berdide di ferehiya riyan de, berkenê xwe belav dike li ser aliyan. Cîhana xemgîniyê ye, di nîva wê de bêdengiyekî xemsar e, aram e, vedenga xwe qut nabe. Baranê bê qurçîn xul dike. Cîhan riyeke biryar da ku xwe bi dawî bike û nîşanên xwe li ser eniyên kesên birçî û ji mirinê têr bûne. Datîne. Cîhan zivistaneke dirêj e, Tirkî ye, kolanên Serêkaniyê dide ber xwe ji serî de ta dawiyê û balindeyê nalînê hatiye serjêkirin ji roja ku pêlava ahîna xwe li xwe kiribû û bi cenazeya Kurdan re derketibû, cilê xwe yî tarî qetandibû, bi dînbûnekî har di nav serma û berfê bêhiş. Cîhan riyekî tije navber e ji mîrên cengê re û vegera welêt nepeniyeke nezelal e. Ji evînê şiyar dibim, ji tamara giran, li pey min dikeve bajarên min bi teniyê dixemilîne. Tamara miriyan bûye navnîşan li warê me yî Virmûrda, dilê xwe ji kînê re ditewîne. Bi şewata xwe ez şiyar dibim, ji qalibin guzê timî diramin ku min bixin peykerekî gêj. Êşa min e qelew dilivîne, ji birçîbûnê û mirinê şiyar dibim, ji lanetê êşê direvim. Ji xuleka evîneke dirêj. Li bajarê berkirinê barkirinê de rêwî dimîne û elesa sibehê ewrên xwe yî lawaz li ber çavê heyvê belav dike, ji şîrê ewran dimête. Belav bûne û bi qurmên darê ve qelmitîne. Bi pelên gulan girêdayî ne û hebûn tevî ku tê xwarin, zengilê agahiyê lê dide, sirûda vegerê dibêje, berî ku dem bibe dereng û tiliyên lingên me biriyan ra diaxivin. Li dilên bawermend digerin. Evîn ji xwe re dibînin ol û hebûn ji xwe re dibînin dayik ta bigihin lotkeyên zanînê. Ser êşê dinivîsim. Di nav mijangên girnijîna fereh behsa kêşeya evînê dikim di bajarên Qirecirê ta ez wateyekî veşartî bikişînim, baz dide bi bêvilbilindî. Di holê aramiya vala de. Behsa hûrguliyên wê di pêveçûnan dikim û bi derbekê ramanbûna min radiweste. Hewl didim ku ji wê ramanbûna tirsdar şiyar bibim. Ê çavê min girêdayî sêwir jî metirsiya min e, ramanekî saxlem e, derketî meşê. Bazdayî rabû ji hizrê min va peqikin dudiliyê li ber min belav kir. Wax ey bangin nalînê! Refên keseran ber min va derbas bûn di nav xemên dergehên asemayî. Û çûkên roniyê paş min reviyan. Xweziyên xwe hiştin çekirî li ser lêvê min. Xwe radestî dengên qurgurgan dikim. Tabloyên xwe tabloyên xwe yên xemgîn li rojbendê xewnekî de şêwe kirin. Beriya digeriya min ez şopê şadiyekî ketime. Ji derveyê geravên tozê û geşbîniyên wê yên bi guman, pey rehjenê dilê xwe dikevim, li yarekê digerim, min westandibû dema min wê nas kiribû. Dibe ku şaştiyek qewimî be, ango armanc û derecam nepenî rawestiyayî ne. Dema ku alî li pêş me dizivîrin, wisa bi me re çêdibe. Dema nîgaş ji me nêzik tê, ta sihên rastiyê veşêre, bi me re wisa çêdibe. Mirin gotinên jiyanê a dawî ji me re dinivîse. Em jî dikevin di xirêna dûrçûyînê. Em bi katijmêrin tenahiyê diramin. Metirsiyên me dimînin bêdeng li ber tirsê giran û dimînin dûrî rehniyê. Mîna sêwiyan gavên xwe yî sêwî amar dikin, tevî vê jî xewn ew nûnerê bi tenê ji me re ye. Deriyê ronahiyê dikute ta me ji tunebûnê derxîne, me ji jiyanê ta mirinê veguhêzîne û ji mirinê ta jiyanê. Û jiyan naye jinavbirin ta tevger hebe. Hebûn destana hayîna dilgeş. Bi germbûnê her nivîskarên perwer dixwazim li ser te binivîsim. Evîna te neqşeya birîna giran e, di jiyanê de derbas dibe. Di ziqaqên wateyan de niviştê gotinin bi bandor xelatî te dikim. Seyrana herî demdirêj bi lêv dikim. Dema ku ez ser jinekê ji min re bû ew navenda berz, li dûr wê hemû xewnên min in destpêkê û dawî dizivirîn. Jina welêt, bîr û nirxên siruştî. Ew legena lihevhatî tê de nakokî bi aramî dijîn. Hemû êşên jiyanên hêviyên wê dirazin. Mîna xwe paş awirên balkêş veşartiye. Ji min re pesnê jiyanê didin. Tevî çiqas tê de êş jî hebe, bi dawî em ê bi mirinekî werin xelatkirin bê ku ji vîn û mezinahiya me şerm bike. Ew viyana ku me pê rikberiyê hember wêranbûnê kiriye. Bi hemû şêwe û pêveçûnên wê ez jî binî nawestim. Dema ez behsa evîna te dikim, giyanê ku min hembêz kirî bi her bêvilbilindî. Min kire bihuştên nalîn û hêviyê, ê ku ji dev şiştêwirê min bernade. Ji ber ku di nav her nepeniyên zaroktiyê û kenên navnîşanên çirûska diyar dikin. Nivîs jî derbirîneke ser qirecira kûr ji pirsên me yên abis re. Dikevin bîrê me û di me de digerin. Di her cîhanên nalîna spî bi nermî me şêwe dikin. Ji bo me li ser tabloya xewndar û hevhatî de neqşe bikin. Bi her jiyankirinê me yê bedewbûna siruştê temam dike, dema dixemile bi rengên gulên nû vebûyî, ew peyv ji bêdengiyê di asta mestbûnê hez dike. Bi gavekê hezarên peyvan ji zikê xwe derdixîne. Ji zîndanên kûr a tozgirtî rizgar dike û ji wir ve Evîn bi şewqê rehniyê xwe ji nû ve dixemilîne û piştî bêdengiyeke sersar derdikeve. Zendê xwe ji xewnên me re vedike dema bedewbûnê dimeyzîne, bi çavekî xewî xemgîn dibe dema şahî dibîne paşguhkirî. Û di vê gavê de ez bi her çaxekî hestbûyî mijûl dibim. Ji sertbûna tal û gêj dilsar dibim. Ma tirşiya dêmê bi kenekî girs pêşwaz dikim û di talîzokê mezin de pêxwas digerim. Mîna xewndarekî dimeşim, bêhêviyê diçirînim, bêhêviyê diçirînim û di bîrêkirinê de her kovanekî bêhiş li ser kevirekî digurînim. Bîrîkirina xwe ji te re hildigirim ta dawiya jiyan û cîhanê. Ez derbasbûyî me mîna sihan tenaziya xwe ji sêwir û nîkaşê re diyar dikim û ji dawiya xwe re hestekî dirust ava dikim. Ji ber rastî dijîtiya leylanê dibe, gava evîna pîroz dinirxîne. Ew leylana ew leylan mîna mirinê tiştekî berçav e. Goştekî xav e, li benda dîtina êgir e, ji te re dinivîsim. Hewesdarê evînê me mîna ramanê, her du jî serxweşî me dikin. Henaseyê me lêvekar in bi heman şêweyê ku bi bedewbûnê re bizewicin, ji ber em doza xelasiyê dikin. Di rûyê demê de tîpa xwe di cîgehê giyanê de neqşe dikim. Xwe di leylana te de vedişêrim. Dibim tîrêjekî gêj, bi avên helwestên nermok têm şuştin û di her kêlîkê de xwe di buxçeyên tenikbûnê digerînim. Ziman dikim. Ezmûnê, ji bo ku bibînim heta kîjan radeyê dikare henaseyan fehm bike. Cîhanekî ji stranan xwe bi min da binyad dike. Di vê kêlîkê ê xwe veşartiye di me de û di ziqaqên wateyan de parsê dike, xwe bi aramiyê jî dipêçe. Bi rehjenên me re dibe yek ta bigihe dawiya rê û bi bê re bibe dostekî dirust. Demê reben bi te re paşguh dikim, bi kenên te yên sibehî hespên peyvên xwe yên bêbas difirînim. Ji min re ne xema ji xwehdanê, ji gewdeyê felekê derketî, bi her şînbûnê di bihuştên singê te de xwe dişûm. Ta ku ez mîna jîndarekî rehnîkirî derkevim. Rengên xwe dirêjî qadên ezmên dike, temenê şêwe dikim mîna bahilkêşanekî ji binefşê û henaseberdanekî ji çemên çiyayan dinivîsim. Ta ez hêjayî ramanbûnê bim, hember bejnê çiyayekî bilind dixwazim rengê zaroktiya te li ber newal û kentalan bibînim, berve min ew bayê tenik tê xwe bi elesê va girê dide, astên rehjenê gav bi gav jiyan dike, xemên bilûrê diparêze, bisqa winda ji devê talanbûnê dûr dixe û wî radestî aramiya bi guman dike, bi awayekî cuda hêsa nivîsê jê dibe, sirûda avê ji buharê re dibêje, şîne ew we şîne ew pêl. Şîne ew pêl dema di hundirê min de tê sûtandin, gêj dimeşe gavê tey westiyayî li ser her deştekî sexte ji deştên welatê min e dagirtî birîn sirûd dike, ew cîhana dagirtî êş dişibihe min dema ji boriyên hêsran mîna deqên avî derbas dibe, xema efsanî ji xwe re dibe. Êşa peyv Ew êşa bi tevgerê xendiqî di me de bi serxweşî û dojehî xwe dikuje. Bi bayê me dilîze. Pêvexwendinin bertengiyê ji çavên me ve dibarîne. Wisa westabûn dirame. Bi lîstikvaniya êşê me di rûbarên ramanbûnê. Paş wermîbûna veşartî di bîr de xewnên me ber varê diçin, ji çirayê rehniyê ve qendîlên omîdiyê rûnî dikin ta ku erdnigariya aramiyê belav bikin, ji ber ku pêvema bêdengiyê vedişêre û tîne ziman her carê bi windabûnekê di dema gotinê rastiyê de. Pîzot jî gelek bawişk dibe dixulekin bêhnferehiyê. Daxwazê rûniyekê digotin wê nêzik were dike. Di awazê de bavlîsokên veşartî di rûbarên hestên me de hene. Me ji meraqên me ve vediqetîne. Ji nirxên xwebîniyê û têrbûnê ji bêhnxweşiya tengezariyê. Bayê rojhilatê ji tarîbûna ewsoza dûrketî derdikeve, çavên mestbûyî xwe di qehbexaneya semayê de xwe xar dikin. Ew gewdeya ku bi mirina xwe bi kêf e, sivikbûna ew xuhdana qirêj hizir dikim û ew şilbûna dilçûyî binê nêfkê. Tenikbûna qet û qut çênabe kom dikim ta ku di katê hevdîtina azad da berz bikim. Ji wê mêyatiya zarok çêja lêmûnê di çaxê nûgîhabûnê da û rehetçûna xwînê di meyîbûna wê da û hevxistina fêkiyê di xoşava firêzê. Ji kesê ku kovanê axînê hizir dike di katê çûyîna rokê de, ez jê re di vê şevê dinivîsim. Ji kesê ku ahîna evînê di kêlîkên dereng de hest dike, ez wî li ser fîncanek poşmaniya sivik dawet dikim. Ji kesa ku xwe dibîne di cihekî neguncan û demeke negeşbîn bila bi tenê di hola bendemanê de di mala xwe de kêlîkekê bireqise û bila keçkaniya dilê xwe qasî dikare hilîne ta ku ez cilê ramanek rizgarî ji hizrê wê re bênim. Perwînin ezmên li ser eniyê direqisin, dema xilêbûn tê min ji berkenê min bertîlek distîne û ji min pir dipirse li pey bersivên min in bizin mişka dema dereng da qurtandibû dikeve. Çiqas ciwantir e dema ez pey peyvên xwe dikevim mîna dizekî zîrek mîna şivanekî pey keriyê xwe yî jê dûrketî dikeve. Wekî ku ez bangawaziyên zaroktiya xwe hildigirim. Ez bûm ew ewrên spî di ezmên de, di nav de kevokên zîv difirin, di dîmenekê weke ahenga jiyanê, weke ku ez di wê kêlîkan de du çav bim, çavdêriyê dikim û dilekî û dilekî dîdariya guhdarkirina nûçeyekê dike gelo ew nûçe çi ye? Wax, ez çendîn ji dîtina zincîrên ên bi zengarîbûnê de xendiqîne matmayî me, ew rewaya tije azadî digirin li ser texta xêvê de bi cih bûye, çendîn ez westiyayî me wekî vê pênûsê nexuyabûn Bê şermî li ser baniya kaxiza avis pê veda, bi spîbûnê hest dibe, di hundirê kesera westiyayî kesên din par û metirsiyên wan hene ên rûbarên xewnê derbas dikin. Ez bi xemgîniyê giran bûme. Bi koçkirina berkenê, dûrî benderên dudiliyê û xemsariya kor, Birçîbûna min xwe dirêjî tozê dike, ew birçîbûna dil ji bêhna dilê dûrketî û koçber paş rewrewkên bawerî nema pê tên. Li ber pencereyên bêdengiyê axaftina te yê aram dinêrim, Sîmfoniya bendemanê awaz dikim, li pey awir û gerdenê te dikevim, xwe sist dike li ser sîngê te, bi germî ez xwe bi kurahî derbas dikim, êşa deryayekî qerisî dikişînim, ji gewdeya te hat sazkirin û ji alavê qirecerê hat rizkirin. Xuxuka min min difetisîne, bi her du destên xwe yên mezin bi zengelorê min digire, xewn dikim wek ku ez îblîs bim, Bi çemandina Adem bi tevayî û guhertina mêjiyê Xuda ta ku bihêlim xwe ji texta xwe ya paşguhkirî ji dema Habîl û Qabîl dûr bikeve û li ser vê yekê erê bike. Ez di mêjiyê te de mîna şeytanekî firişte sêvê dixwe têm çandin, sêva Hewayê bi her dûrçûyînê. Wax, çendîn ez ji nihirandina şewatin ên xendiqîne bi êşê di çavên te de matmayî me. Çendîn ez westiyayî me mîna ew rehjenê avis da girtîne bi keserên azarkêşin ên di lûtkeyên xewnên xwe yê bêhêvî bi cih bûne. Ez giran bûme bi xemsariyê û berken û barkirina berkenê dûr, berva benderin dudiliyê û xemgîniya kûr, ji awazê bendemanê pergalê dengê te yê bendewar. Tu mîna gerdena windayî di kurahiya deryayekê winda mîna erdingariyê Evîn li min ket, mîna tayê û tu mîna kaniya mirinê yî, tu weke veguhestineke ji rewşek ta rewşekê. Xewn dibim wekî ku ez mîna avekê bim bi evîneke tûj û meraqbûneke ku ez bi êgir re razim dema lûtandinên zivistanê dibarîne û mîna pîzotan xwe ji ser volkanên dilbijokiyê ve davêje. Ev xemgîniya min bi tenê li bendê dimîne, bi xewnên xwe ve rep dibe û xwe ji kesî re rût nake. Birînin kûr mîna qerenfîlekê vedibin, bi dînbûna xûnçûyî mîna qurşînekê ristçûyî ketin. Di merasîmên xwînçûyîna mirovî beşdar bûn. Ji birîna te ey ezman. Ji birîna te ey ezman çîrokeke dirêj e, têr nabe ji qestkirina giyanê dema diçe li dor benderên meraqên ji nav çûyî. Ji kesera jiyanê re pergala vedengê ye. Dema li hawirdorên xemgîniya mezin dibe, di hundirê de dinêre, êşê vedişêre û kûrtas nake. Tenê xewnên me yên destpêkê ne ji sermayê û ne ji germê ditirsin. Ew mîna vedengê ne, bi tenê li ser me dinalin dema em hest dibin ku her tişt li dor me diçe û namîne. Çendîn ez bi hêrs im mîna vê giyanê, dema bi xirênê li ser xweziyên ên me kole dikin gur dibe. Di me de ji nû va şadiya matmayîbûnê şiyar dike û sermaya hewayên wî dema di êgirê xwînçûyîna me de derbas dibe. Derbasgehên birînên valabûyî ji mirovên hestiyar va me tîvlan dikin. Tenikbûna bêdengiya dirêj di me de vedixwe û xweziyên tenazok ên diçin ber va hola jinavbirinê, dîwarên wê yên wêranbûyî li ser evîna me ya xwekomkirî mîna tûpûşkek şillîbûyî di qurzîkekê de. Çendîn sal li ser eniya me dinivîse û qurmiçkên me yên parsebûnê bîrê kirinê bêwate dikin. Bîranîn bi dawî li pêş evînê de tobe dikin û me ji giriyên kevin tazî dikin ji ber ku me xwe paşguhkur bû. Em jê re hinek hijmar û nepenî ne. Binivîsin nav û navnîşanên giyanên me li ser qurzîkin. Rojnameyên ên çarenûsên wan bin amanin mirebayê an tirşûyê dest pê kiribû. Ji me re tekez dike ku em êdî ne hêjayê bîr û dîrokê ne. Nivîs li asîmanê ji me re tekez dike rastiya nêrînên me yên zûyî û zaroktiya me jiyan kir bi ramanbûna ezmên ve ta ku ji tevlî heviya jiyanê û zanînê wê ya ase xelas bibe. Ji ber ku rûpela mezin a di asîmana bilind de xemên me yên lehîbûyî pê xweş tê. Xem hildikişe li ser me, navên me li ser rûpelên xwe datîne, xûnçîna tûj û gurbûyî me dûrpêş dike. Zirava birîndar bi jêhatîbûn li ser rêza xwînê di çavên xendiqîn bi êşên rojane dinivîse û di hundirê Xwîtiya rizî û bi dudilî û windabûnê berva hez û firînê li ser li cem rûniyê meraqeke ji hilkişandinê li ser lûtkeyan va ta ku giyan qayîl bibe ji ber ew timî li bilindî temaşe dike û xwe bi bilindiya gewre digire. Ew lûtkeyên ên li ser pakrawaniya zelal û dînbûna avrêjan berva rêjgehê siwar dibin. Êşa kûr mîna mişextan diçe, êşa kûr min mişext dike, di hundirê min de xwe dikuje çendîn ez mîna cenceran xewn dikim ku ez deryayê saman dikim, bi samanê mêya a hîn tu kes nedîtiye diramim û di me û di ma mîna ramanekê. Ji şewitandina min ey derya, çêkirineke ji sazbûneke nû û xewndar ji nerînên nû li ser siberojê, ji sotandina min da nalînek bi arandinê berva barandina hêsran diqêre. Evînekê. Ez bawer dikim ku rûniştgeha a me li ser rûniştî bêriya vegera me dike piştî evqas dûrketin. Em ê ji zivistanê re karwana wî ya winda di qerbalixa aliyan de vegerînin. Nerîna te çi ye ger ku me dîmenên hembêzkirina xwe ji binî dojehê ve afirand? Çavên te welatê çûkên gurandî ne li ser ewrê reş da. Welat nehîştin lê mîna çavên te kirin gurandî li ser stûnên kavilan. Û ji gurgana vegerê talan kirin û ji bilî firtikin birçiyan ji neviyên têran ra tiştekî nehiştin. Ez û welêt em du şahid in û me tiştekî nedîtî. Û ez bûme hewesdara mirinê we û ez hînê sax im. Di te de hemû çîrokên birîna serhişk e ger te bizanîba. Min di te de wateyê nimêja ên filitî bûn ji xendiqandina gemiyê dîtibûm. Û ez hîn li cîgehên germbûnê digerim, di wan nameyên ên hûtê deryayê daqurtandî di nav lênivîskên kevn ên ketine celbê hîn lêgerîna bi dawî nebûye. Wekî ku narvîna bêhiş xujlepên xêvê xwe derxist û hate min. Başiyên narvînê ez xapandim dema ku devê çekê xwe berva te anî, em neqşeyê tîpin navê xwe li ser dîwarê Gulîstanê de vedigerînin. Li ser darên me jî ji bo bibin şahid ser evîna me û dilsoz bin ji nepeniyên me re. Evîn mecbûrkirin dan hemû perwîn û kevir û gul û stran xwe ji vîna hebûn û azadiyê re bitewînin. Bang kirin di mirnişîna me de sozekî wendayî di xwe de bêhêviya bedewbûnê red dike. Veger ji sozê di yaseya evîndaran de mîna mendalkirina Xuda ji pirtûkên xwe re, lê hestbûn bi tirsê û duduliyê mîna rûxandina evînê yê li ser kevîka paştemanî û bindestiyê. De bidewsîne ser birînên min ta ez bi êşê hest bibim. Tu wate ji evînê re nîne ger em bi êşê hest nebin. Ez dixwazim peyvên min dûrî aşkerekirinê bin, ta mîna te ne zelal bin, ta ku ez bi zîrekbûnê nîşanê hest bibim û kanîbûna wî ku bibe ji rewşê re rikberekî dûrî diyarbûnê û tiştê hêsan û xuya. Lê ez pê raman dibim her ku te bihin dikim û nêzî lêvê te dibim ji bûna maçekê. Ez naxwazim herdem firindeyên koçber li hêlîna xwe vegerin ta hestê evîn û êşê di nav wan de nemirin. Dixwazim tim bar bikin ji ber em ji rûniştinê paş perdeyan têr bûn. Hîn dudilî aramiya me ji kokên ên bi me ve girêdayî li hev dixînin. Hîn seyratî li dûr deverên me dizivirîn, me mîna lîstokên peteyî dikin. Çavekî lê didin bi awirên xwe ve di kêlîka xemsariyê de ji êşê re hevpeyvînekî çêdikin, ji êşê re hevpeymanekî nemir e ji me re birîna nemir vedike, tenahî kesekî nû ji me re peyda dike, kesekî ne normal e. Darên bi qasî metirsiyan diyarî min dikin û bayên ku bêdengiya şevê di girtîgehê de dihêlin. Çendîn aramiya min xweş e dema dikeve di nav sêwirê min de. Xemgîniyên min gazî dikin û min dawet dikin ta ez ji qirecirê xwe şiyar bibim. Çawa wê dudilî kurtejiyana min binivîse, çawa wê tarîbûn ser ba û qerbalixên min binivîse û tiştê ku ez pê hest dibim. Alîgirî ji tarîbûnê re ew dergûşa nerînên me ye, destê xwe dide ser azariya me ya zuhabûyî, dikeve nav henaseyên min de ku ji pergalê wê ya virmûr de bîranîna jineke xemgîn û bêdeng were zayîn, ew evîna nepenî a di me de di feleka jibîrkirinê wê çawa aram bimîne. Ew evîneke serhişk e, xusletên wê bi ecêb in. Me fêrî giriyê dike tevî ku çav zuha ne û mîna mûriyê reş li ser lênûskên me dimeşe û di nav dîwarên derrizî û germ de mîna dilên me yên westiyayî ne ji pirsdayînê derdikeve û ber rawestgehên dawî de digirî ji tiştan re azadiya wan e ku têkevin ziqaqên pirsê ji hemû leylanan re meraqê wê ne ku ji nîgaş û hizrên mirovan rizgar bibin û ji demsalan re azadiya wan e ku demsalên din bînin li ser rûyê cîhanê û ji vê reşiyê re ew berfirehiya vala ku tê de xemsarî bi şadî bileyzin û têkevin kurahiya henaseyan de û heta hizrê evîndar bize. Çiqas pêwîst e ku were bicihkirin tevî zordariya demê û ku xewn xwe yî taybet bi xwe bibînin di jiyanê de, wê li ku de di demê teqînin dirêj de veşêrin ku balinde hêlînin xwe bibînin dûrî cîgehên mar, wê bi ku ve herin, wê çawa xwe ji bo êrîşê rokê xwe amade bikin, wê çawa zarok karibin tirsê tirsê şer ji xwe ve derxînin û birçîbûn devê xwe ji wan re vedike, tirsê reş wan dorpêç dike û bi celb û cenaqên kampeyan girêdayî ne. Wê çawa cîhan karibe ku xwe ji şaxê teror û teror û zordariyê dûr bixe, wê çawa evîn karibe kurtejiyana xwe bi mirovan re binivîse pê ku pêwîstiya xwe bi pênûsê hebe. Girê girî parê xweziyên me ne, meraqbûnê metirsîbûnê ne û lêpirsîn jî ji me mezintir in, ne ji ber ku li li bersivan digerin. Ji ber ku bersiv carne dibin bihane ji rûniştin û bêkariyê dema ku bi hêsanî tên nêçîrkirin. Girî mestbûna xemgîniya sar e, xwe di damarên me de dirêj dike. Bi rêya rakêşana jiyanê bi me germahî hizir dike û çelengiya axaftinê bi awazên ahîna ku di hundirê xewnê dinêre, zengelûrên me bi stranê re dibe. Ji ber ku bi jiyanê bawer e, me pêş de dibe ta ku em komekin baweriyê di rojbenda tariyê û çivîkvedana hêrsdar de awaz bikin. Girî di me de bi şewqa sirûdgotinê rikberiyê dike, di giyanên ên pêş hêzin rabûyî ji derveyî vedenga şikeftan berxwe didin. Stranên çiyayî di bîrêkirinê cîhanên me de gurvedan dibin, bi berdewambûneke tekez Em bizdana kesên revî jiyan nakin. Ên ji rastiyên xwe ve behitî man. Em bi sertbûna dilgirtinê dêşin dojeha bêdengiyê, radestbûna bêhêviyê dema digihe lûtkeya pozbilindiyê. Girî. Berdana temen ji berelayiya devûlankatiya erzan û kêfa rêwiyan pêşrêyên xemgîn, paşdarbesta bîra şillibûyî û zehmetiya bîranînên bi şewat. Xemgînî di me de tevnê du diliyê dilivîne, bi rêya ketina wî di qerebalixin keserê û meraqeke ji jiyankirina bi rengan re ên di çavên me de tên xwarin. û dîmenin toza rengîn, hêsrên me yên bazdayî ji çavên me ve dema baran xwe radikişîne erdê, nîşanin lêpirsînê bi wê re çavên me yên lezgîn diçin. Çavên şiyar ji temara behitîbûna hovê rabûyî, Tenê fîxana hêviyê dimîne, biryara wê ye, biryar a wê ye ta ku me bi evînê re bihêle ta demeke nediyar de û dilopên barana sist li ser rûyên me yên zarok dimînin. Xwe kirin şorbeya zivistana sar de. Em ji qehra ku ketî gêjbûnekê de şiyar dibin. Tenaziya xwe bi teht û kavilên êşê dikin, bi pistepistên dildariya giran. Dumahiyê bi berkeneke xewndar hembêz dikim. Bê tirs ji tariyê bi gulê evîndar ez bi hevdîtina tekesbûyî yeqîn im. Em weke awazekî sar derdikevin ku xwe ji ruknên quncên westiyayî ve veguhêzînin, bi kurahiya tariyê derbas dibin, tenaziya xwe bi pendê wê dikin. Dilê min bi ser wê dimîne, xwe radestî viyana qutbûyî dikim, pîsbûna bendewariya xwe li ber deriyên baranê de dibînim, Û li ser rêyên ritman de ji sosinê kewekî distînim û ji şaxekî kevokekê û ji sozekî dilmayînekê û ji eniya xwe va bavlîsokên xatirxwestinê tevra dikim bi rêya paldana xwe li ber melkesê karkirê dibistana me ya seretayî. Ez xorek im ji çi sirûdê Ku min di wê çaxê de ezber nekiribû, xatirê xwe ji depreşê û tepaşîrê û tîpa bê û tê di nîvê peyvê dixwazim. Na ji sertbûna rawestandinê li ber dergehên zengarî re, na ji tundiya zimangerandinê re û gelek zora wateyê û zimên dibe. Na ji tundiya zimangerandinê re ê gelek zora wateyê û zimên dibe. Rêwî, rêwî diçim di cîgehên bilindiyê de pênûsa xwe dihêlim, xwe ji hibirdankê re ditewîne û mîna sûlafeke ku ji cihê xwe dûr rijî dibim, avrêja ku ax ku xwe tevlî zendê min kir, mîna ew şikefta ku rêyên xwe yên dirêj û teng Ber ve bê dirêj kiribû ez xwe dikim di xulekên xendiqandina xwe de ji wê roja çûyî matmayî me. Cihê xwe yê germ di beybûnên jiyanê de bihin dikim ji ramûsanên qereçiya xwe û memikên wê yên westiyayî aciz nabim diçim ber ve wê ta ku ez Zirneyên zengelûra windayî vegerînim di maçkirina devê bilûrê de û şahiya paşveçûyî dizivirînim di nîvro de. Li ber maseya xwe rûdinim neqşeya revê şêwe dikim. Girî, naskirineke giştî ye ji rewşeke sert re bigiyan û pêdiviyên peywendiyê bigiyanên windayî bi henaseyên jiyanê de di wê de enkêtkirina xuyatî, Di rahiştina pirsa zehmet de berz e. Ên xweziyên serkeftî û sozên bombekirî kedî kiribû, ji bîrekî ku baş bi ramanbûnê bawer e, xwe di hembêza hêviyê de dikemişîne. Ew hêviya ketî di koka dar û gulan de, giyanên me beramberî bizdanê de xwe dicivirînin, di deştê fereh de xwe vedikişînin û hêzên roniya dijwar hildigirin. Radibin, tozê ji qerqûdeya bêdengiyê berba dikin, em xatirê ji bêhêviyê dixwazin û bi giriyê sirtbûna dijwar hûr dikin û em zorê li hovîtiyê dikin ku têkeve di celb û cenaqên bêhêviyê û em tiferwê nedurustbûna dikin. Û tekez dikin bi hêza karîbûna xuyatiya a armancê derbas dike û li ser ezmûna jiyana zehmet bi ser dikeve. penage ye. Netirse ey sih, xemxwar nebe, çavên min ji dîmenên te yê bi êş qerimî dibûn, ji bizdana te yê nûnertiya rewrewkê dike. Dem hat ku tu neynûkên sermayê bikiritînî bi kelgiriya xemgîniya xwe, nameyên min ji sindoqên têlxaneyê zivistanê vedikî, tu mîna tariyê li ser min dibarî. Ez ji te ey ajal bêzar bûm, min bilê miştê gumaniyê çiz neke, hîn beristanek ji hatina xerpişî re heye. Dem hat ku tu ji sîberê min ve bawîşka avê ji sîngê avpîjînkê vexwî, cilên gula reza bikirî, Di gumên dînbûnê de nûq bibî, hejar nebe dema tu ji şeva min bê guh derkevî, tu ê li dû qûçan digeriyayî. Ey sîber, rengê xwe ji bîr bike, li ber xwe dikevim ji ber ku ez vegeriyam carek din bi te şûve dibim. Piştî ku min te bi deqekî berê da axaftin, û vaye dîsa li dû te dikevim. Ey sêtava dilreş, ji dundê xwe dûr bikeve, ji ber ku sexte ye hêrsa wê li ser ra firiya, bi bêdengî serpereştiya te kir. Te bi qutbûn û dûrketinê kevir kir. De aram be û pozbilind be mîna gavînê, tazîbûna giyanê xwe bi ser. Bi serkêşî binuxumîne, ji jiyanê re kulîbûn bibe, li paş xwe nenêre, bi kesên ên li pêş xwe re hevdîtinê çêbike ji ber ku ewan wekî çi kesên ên ji paş te ve derbas dibûn. Dev ji sawîlkên arezûyê berde, pirên borî vebiçinîne, ji kokê ve hilkişîne. Li ser kavilên tirsa xwe ji birînê re ranaweste, rabe ta ku bermayê bersiyan çav li gavê te bikin nebe ji bilî ku tu nebûyî ta ku bibî wisa wê çavên ên te li nav çahterên pirsên xwe ve avêtin wê te pîroz bikin. Wê tu dostaniya seyrbûna hêzran wergirî û hurmetbûna rûçûnê û tewînkirina yar jî. Ey saya jiyanê, tu paş reşatiyan dereng derbas dibî, ji kuxuka raketiyên ên di zîndanên teng de ditirsî, Zîndanin ên ji kesên şipiya tije bûne. Xil û pil û nebe ger aramiya pêl te bê omîdî kiribû. Jê nexwaze tiştê jûrî karîbûna wî bibe sayek hişmend nekêşe ber ve benên kedxwariyê. Tu tê çûna xwe bi ser xwe ve çûyî bi aliyê kurahiyê bê nîşan tu karî Tu karê te nîne ku tu hundirê wê qam bikî, bêguman be ji tiştê ku di bêdengiya nediyarbûyî dizîvire. Ji bêdengiyê kesên din ve têdigihîjim mebesta wateya bêgumaniyê di bûdiliya hêviyê û bêbariya wateyê de tu vedêtî dikî. Ey sîber! Çendîn ez bi bîrê kirinê li ber aramiya te dikevim. Ez bergirîna ser hişkbûna te me, tu li ser xwe dilovan bî, awir bide neberçavbûna xwe, fêr bibe çawa tu bi seqemên bihinvedana xwe hest bibî, ji filanekî nexwaze bi te re bervenêr be, dibe ku di têgihiştina te winda bibe û dibe ku erd ji bendewariya xwe jê re teng bibe. Bêbawer be jê dema rîjneya silavên xwe davêje te, fêrî penda lêxistinê bibe dema bi te derbas dibe di deryayên tariyê. Ji xwînçûna mirinê di nav lêvên xwe de bitirse û ber ve dîwarek eniya wê qul radibe, cihê xwe di şanişîna matmayîbûnê de ye. Ma çi ji derewên qerenfîlê dixwazim? Ji min ra kêrin bîna xweşê wê giring e dema derbas dibin singê min û hilmijîna min hingav dikin. Ji jiyanê ra pîtûliya dijayetiyê, ji nediyarbûnê em rûwên kesê pirhijmar dibînin. Û ji bêrînê em derbas dibin çanda rûmetê û ji derewa rûşûştîker de em birayê xwe yê kokhatî rastiyê dibînin. Hêdî hêdî rengên çirûsîn pêş me derdikevin, doza me eşkere ye pêş xevê, em bazdana xwe berdewam dikin bê xwepêkirin ji sihên ên bi koletiya paş qayîl bûn. Di demê de em bêguman in ku siberoj ew penage ye û em dikevin bezê. Xemxwarî, Ev kuxuka veşartî gewdeya min pîroz nekir û hişek piyarî nekir di nav şemalan de xwedî bû. Ji xewnê nên xwar bi neberçavbûnên asûyê bawer dikir. Ew buhara zêhirdar di me de, xemxwarî tê de di destik nabûne ji bûnê wî rehkorî bike. Giyan bi vedengên wê yên bêdeng ve hat girêdan. Tariya wî di sermayê de çêj kiribû. Şew jî bi hindanê di seqayê de jê wergirtibû. Ez xwe ji peyvên ên çoxên evînê li xwe kiribûn re ditewînim. Ji şerkirinê re berba dibûm. Di eywanên hênik de cî teng dibûm. Nalandinê bi lêhatinekê direvînim. Di leylanekî spî de derbasî nava dibûm. Gav ji bûna hembêzkirina asîmanê bilez dibin, bi dûrketinê zûgeş dibim. Germahiyê bihin dikim, di hêwirin sermayê de xemgînî aşkere ye. Gazinên birûskan tirsê dixînin dilên sosinan. Ey piraniyên deverên şad, serdana we dikim, ji xemxwariyê xwe didim alî. Ji perdeyên mexmûrî ên pencereyên mêvanxaneya a bi awanteya gewdeyê ve pêhatî hez dikim. Di dilê min de agir di xweliyekê hewl didin ku xwe ji tîpa xwîngiran re nekolî bikin, xwe bi xemxariya dijmin ve binyat bikin. Hayho xemgîniya min, ji hesin û zincîrên te hez dikim. Nêçîrkirina peyvên te pîşegir dikim. Bernameyên şewba a li ser min diltije ye dişopînim. Dikevim tariya xwe hebûna te ey xemxwarî. Ji dervayî heyîna min helbet ji min kêm e. Baskên xwe ji sîng ji sîndîgana qergof ve bi her du baskên xwe yên ji sawa pîroz çepikan lê dide. Windabûna min, min bawerî anîn dike ku ez xwe ji dervayî rêgehên xemxwariyê ve bispêrim. Dikevim di dilê tenahiya xwe de mîna xûnava ku derbasî dilê kulîlkan dibe. Mîna vedengê ji dengê xwe şiyar dibim. Newaz gengeşiya min wêran dike û pasvanên xwe li ber deriyên gewriya min de dihêle. Xweşbirînên xwe va nezan dikim dema li paş deryayê li pey xewna xwe dikevim. Bi rûxweşiya qerenfîlê digerim, dicivilim tevî ku evîn di min de civilî, şadiya min e çavsor û birçî xwe bi giriyên min e tek tok va diqemitîne. Sîber ji min re rastiya min berz dike, deziyên rokê bi min dilîzin. Ji bijangên min bajenên bayê şil tevin dike. Çiqas bêbelankên te mîna moranê ne ey jina çûye rûyê her rastiyeke di giyan û raman de berz bûye. Ey giranbûyê bi morana baranê, bi bihnin axa şil xemilî bûye, bi pêveçûn û baranê ve têkil bûye. Ji mestbûna te temena jiyana rengîn tevn dikim pêş te, ez wek ewrekî gewr û sar dibim li ser hembêza te de wek mey dibarim, bi awayekî girover li dor memikin te digerim. Av pîjînkên evînê ji çûyîn û derdên xwe re dorist dikim. Ji nav te de ez xwe vedizî dikim, ji dema geşbînê re te vedigerînim. Bihnin xerdelê di ferehiya gewdeya te, gewdeya te ya nermik de belav dikim. Ji reqbûn û derizîna şerm mûk natirsim. Zorbaziya salan cilev dikim. Di jiyanê de gew dibim bi ewran ve, pişifîn dibim wek vînekê di şûşeyekê zivînî de zembûn dibim. Wek stêrkan di gêjenga xemxwariyê de diweşim, eniyên bîrêkirinê pêş tembeliyê vedikim, bi tenê xwe ve mîna ava germ ji şurrika dildar ve derbas dibim, li çirûsîna ramanek gur vebûyî. Di xwe de digerim, rêzin dil bi kuliyê dihêrim. Ji çavên qayîmbûyî ên li jorî dinêrim. Xewnên nehatine tunekirin radigihînim û ji meraqa ê hîn di seraserê xwe de ye. Razayî maye dilopên keserên xwe li ser da dibarînin û li gel rojê şerê dojehê dikin. Xemxwarî bûye tiştê êdî bêhtir piştgiriyê dide mirov ku bimîne şiyar ta dirêjî vejiya wî bi eniya evînê. Xewnên me natirsin ku di deryayê demê bi pêl bibin, stranên xwe li kaniyan wergerandin. Ji ber ku xewn gava me yê pêşîn e li rûya li rêya jiyana dirust lê ew zordarê lewaz her timî bêzar e û seqetekî rikgir e. Pêş bedewiya bihna xweş ê ku ji keserkişandina binefşê pêmal bûye û dilzar e û xwînçûna bihinxweş ji şahî û geşiyê de rawestîne, ji bisî, pizbûn, mûdî û mirina xwe yê dubarebûyî winda ye, lê belê zanyarê azad balinde ye di nav bayê de. Şandiyarekî ji mîrnişîna rûnakbiriyê hatiye. Ew di nivîsê de bêdeng dibe û bi hêviya a direhniya dûr dirame. Peyvên ên ku ji dilê xwe tevn dike tîrêj in ji nifşê buharin bê re. Rûnîdanekî ji şaristaniyekê ku perçemûkên yekçav nagihin wî saz dike, şahiya rastî di rojbendên hebûnê de diniqişînin ji bo lawên hebûnê bijîn. Xwezî min ji hebûnê koç bikira. Ma ev bi rastî ew hebûna aşkere ye pêş me de. Ewa di me de dilpijîna mirinê û xweşiya cankêşiyê dipejirîne. Ma ez im ew ê xemxwariya tev derbas bûyî. Bi wê ve girêdayî ye an ez ew tevnê nalî di nav tiliyên tevnkaran de pîzotên xwe hildigirim, dûr wan çedikim, ji bilîkirina a hîn bi girsî hêlecan di bera dinivîsim, dilpijîna qêrînê bi tijebûna dojeha xwe ber xwe didim, pêş vê gavîna westiyayî ve dimeşim, henaseberdanên xwe yên bêjimar rûşan dikim. Çê dikim keskesorê erdê seransû dikim belkî ku rastî gerdena rizgariyê di perestgehên jibîrkirinê bibim. Belkî ku rastî gerdena rizgariyê di perestgehên jibîrkirinê bibim. Ji bizdanê belav dibim pêş dojeha hingemeyî de şiyar dibim. Xwe tevlî min kiribû, navê tu bû xwe ji min va cuda bike, çi tiştên ez derdê wê dikişînim min zêde mirînkirin û xendiqandin dike. Ez ew rizgariya aşkere me di feleka dawîbûnê de elfebaya xemgîniya xwe vedikim, bi tijebûna dudiliyê keser berdidim. Ez a xwe nîkar dikim mîna gilêza zuha li ser tilankê sêwir da ez hîn tevî dojeh û metirsiyên xwe ve bi vegerandina selûya gêjbûnê diramim, bi vexwarina dilopên hêviyê zik têrî dibim. Belkî ez aram bimînim, belkî hogiriya min xewnên xwe li gel hewayan vegerîne. Belkî firindeya ezmên li pey avraza bêdengiya min bikeve, basikdarê wî ya belav bûyî wek xweliyekî di ezmên de, di ezmanê paxirê û eniya polatê de gur bibe. Eger sozên payîzê bi vegerandina wê ji xewnên asê û sozên rûken ve pêk werin. Eger ez ji feleka ta û germahiyê dûr bikevim, di dûliya xwe ji vê felekê re binivîsim û meraqa min bi destxistina reweştê reweştê bilind ji bêhişbûnê re û zirmitîne di rojbendeke vala de ji derveyî rêxistinin jiyanê de ji vê bayê re çira dikim rehniya a timî ji şûrbeya pêlên virmor vedixwe. Berçav dikim. Eger ez ji bilindiyê re welatek bûma, welatek ji devên wê de qîrînên şoreşgeran diteqin, yên raperînin kutelan dipejirînin. Kêlek zorxaneyên xwînçûyînê ji birçîbûnê têr bûne. Ev welatê belavbûyî di hewayên hergaya westiyayî de, tabû tê de kevok in, serok tê de xwedawend in, şehîd tê de neyar in, neyar tê de şehîd in. Eger min karîba li paş şahiyê gulawazin rimin repkirî li ser maseyên westabûn û bîrîkirina dawî da ber pêş bikira, wê ez bextewar bibama bi ramkirina demê li kêlek xwe da mermerin sersafbûnê di eniya demê da diniqişînim. Difirim, xwe tevlî eniyên bê dikim, bi ser va mirinê dibim, raziqiya a li ser gorên yawirin yên bi reftarin tûtmeyî bûne datînim, bi ser va bendemaniya bêhêz dibim. Bi evîna yekemîn û bi dawiyê têrayî dibim, bi rêjneyekê ji lehiya derengmayî di nîvê cî teng û vê fişafişê de ez difirim ta ku bi şadbûn û geşî belav bibim, ez ê hemî reşatiyên gêleşokî ji şanişîna xwe ve biqewitînim, ez ê bişkojîna xwe ya zirbûyî ji riwê te ya zirkar de biqewitînim. Di rastîhatinek sexte de, di hebûnek sextekar de tenahiyê wêrek dixwazim, tenahiya newêrek hûrhûrî dikim. Kuliyên kesk in ew ên li pey mezinin newêrek û dilzar dikevin. Xwediyên hûr in kirêt û tije bûyî di riwê birçiyan de nûşecanî dibin. Zelaliya berdera bê qircir dixwazin. Di nav hebûna neçandî de ez ew bendewariya bêhêvî, sozê gunehkar û gefê piştdest im. Ez westabûna xewinkar im di bin bihinvedaneke paşîn de me. Ew westabûna dorpêçkirî bi desteyên hêviya nandoz. Ew westabûna dorpêçkirî bi desteyên hêviya nandoz. Ez ew henaseyên mişextbûyî me di nav xweliyê şewatan de. Eger min ji hebûn, soz, ponijî û sarbûnê koç bikirama, wê min karîba şahiyê bida bi barkirina xwe ji vê hebûnê ve. Ji hemiyên bihnin xwêdanin xwe di bêhindariya gul û kulîlkan de bihin dikin, xwe ji kêliyek sistbûn dirêjdem re amade dikin, ji wan re dibêjim, Dem hat ku em xwe berdin li ser çavbirçîbûna meraqên xwe de berî rîşalên xwe çêbibin û belav bibin ta li ser tiştên mayî de ji gûmên ramanbûnên me yên dûr de tune bibin. Eger em ey ji nav çûyîn û. Li ser piştê lepên qereçî de neqşe bin, eger ez ezmûnek tehlatî pêş wê bim ta ku hûn wê pêk anîbana, ta ku hûn wê pêk anîba bê pêşbazî an pêşhevanî wê min bikarîba bi we bifiriyama. Bi rêya qelşandinên perestgehên ji hev ketî de û dîwarên kavilên wêranbûyî wê min li ser şalê qerentîla sor de hinek xweziyên bedew binivîsanda, eger min ji cîhanê bar bikira wê min karîba bin axê de şahiya xwe ya dilpijûk pêk anîba. Eger ez ew soza dudil û welatê westiyayî ji bangên xwe bama, wê min dînbûna tîp û nifira wî pêk anîba. Wê min gerdûnê bi balgbûn bikira mîna mezintirîn seyrbûn. Ji xweliyekî winda wê min li ser eniya şahiyê de xemgîniya xwe ya dirêj binivîsanda, wê min bihişta şahî. Wê min bihişta şahî li ser destê min bibe şagirt ta ku min li dawiya xemgîniyê de di kêliyên xweşiya cenegirtî de xelatî wê bikira. Eger min ji hebûnê bar bikira wê min karîba nifirê xwe li alên erdê û dirûtiya wê bikira. Wê min li ser maseyên barkirinê de hinek bîranînên rizî binivîsanda, ji bona ez her timî vegerînim û di hundirê min de felekek mişext e, ji giraniyê min vala dibe û bi hêz serê xwe pêş min radike. Eger ez ew mirina şîn bama, wê min ezmana şîn birevanda, wê min bi derbekê wê dawetî şîva navberên kûr bikira, belkî were li ser rêya rast. Eger ez ew evîna sermedî bama wê min karîba dezdiya xwe bidim henaseya xwe, eger ez ew mija dudul bama wê min zimanê zelaliyê bihim bikira bi hemî çirûsîn û pozbilindiya xwe, wê min zordariya şevan ji dilên evîndar re şermezar bikira, wê min li ser wê feleka kûr ê şopa gavên feleka hestiyar dide berva şadî û nemiriyê ragihandiba. Eger ez ew temenê mayî di cîhanê de ba, wê min karîba ji bêçariyê re kulemergiyê xwe binivîsanda. Eger ez ew evîna mayî di vê çerxê de bama, wê min karîba ku di paş bedewbûnê de bimeşiyam wek evîndarekî bêhêviyê qet nas nake. Eger ez ew çûrûsîna lihevhatî bama, wê min dengê xwe li ser eniya şikestinê de nîkar bikira. Eger ez, eger ez xwezî ez ji hebûnê bar bikim. Ji te re dinivîsim, darbestin bêdengiyê dixirxirînim, axîna newalê, pozbilindiya çiyê, bi hemî tîpên yên bi xurtî û matmayîbûn li ser cadeyên êşa dîrokî de rêzî hevdu dibin. Bi bêdengî. Hayhoyên poşmankaran ji evînê xêz dikin û piştî şikênandina qajoya poşmaniya repal lê vedigerin. Ji ahînên xwe re ritmin yên bi xemgîniyê li hevhatî pêkînan dikim ta berz be li pêş ciwaniya giriyê te de bala bibe. Xewnên min bi giyanê te re bi hev ve ne, li gel wê herdem hevgirtî dibin. Sîmfoniya xwe li ser vedenga gengeşeya xewnên bin pê bûyî stran dike, ba keziyên porê te hembêz dike, hevjiyanî bi xemxwariya xwe ya veguhêz di me de dijî. Ez hewl didim bibim bilbilekî. Çîkvedana xwe ji dengê te distîne, bi evîna te dîn dibe, berva te bi xemxwarî xwe ditewîne, giyanê xwe di giyanê te de diçîne. Bi ritmin bi hinberdana te dîn dibe, dilşikestinin awaza xwe ji dengê te werdigre. Balinde li ser te bi min re diaxivin, Nûçeyên te ji min re bûkînan dikin, li ser baniyên xaniyan û darên bilind de difirin, qermît xwe li dûr kulîlkên avahiyan de dizîvirin, awazên xwe yên dilşikestî min guhdarkirin didin, li ser min tenik dibin ji bo ez hilmên xwe di nameyên xwe de xelatî wê bikim ji ber ku ew pakrawanên evînê û azadîxwazên hebûnê ên rasteqîne ne. Evînê wek nameyeke nemir ji mirovahiya rengîn re hildigirin û çelengên evînê pêtê di tariya heznekiriya mirovî de zêde pêtîbûn û brûsk dikin. Xwe ji evîneke gewre re amade bike. Di feleka qircirê de wêranbûn li deverên qerebalixê de bi cih dibe, ez li cihekî besî azadiya me dike yarê digerim. Çendîn peyvên min ji te hez dikin, çendîn xemên min germ in, hênik in. Di deryaya evînê de avjeniyê dikin. Bi çavbirçîbûna avê û harbûna nediyariyê, Bi bîrîkirin di tênûsa bendemanê de nîgar dikim, tenaziya xwe bi bêzariyê dikim, tarîne rojên koçberiyê. Evîna me hema wê taliyê têxe di xefkê hêviyê de. Yasmînê li ser sîngê te de gul dayî dike, di germahiya hembêza te çêja nemiriya bedew e. Ji hilma maçê germ rengekî ji ferehiya baranê ye. Di bîbelanka pencereyên vediyar de li ser derbasgehên dûr. Hestê me bi evînê temenên me dirêj dike, hêviyê dike gustîlkekî di tiliyê me de. Cihên rêyan û rawestgehên çolên reş ez derbas dikim, li ser kûrahiya xemgîniyên xwe de hildikişim, bilindiyên wan hest dikim, li dîwarên wan diterpilim, li paş wan ez hêsrên xwe dihêlim, dema bi tirsî li pêş afsûna bîrêkirinên min mîna miriyên bi avê tevdayî belav dibin. Bi hinvedana, bi hindana xwe derbas dikim. Hewl didim bi aliyê çûn û hatina te, te tevî mirin û nediyariyê hembêz bikim. Wêneya te ya bedew li ser rûpela ewr de nîgar dikim. Ava evînê wek baranê li ser darên zeytûn û mêwa da dirje. Sorgula min te bi xunavê min av da. Awazên kaniyan te bi min vexwarin da. Dema zelal di sêwirê min da sema dikirin. Min di hebûna te da laşên bîrînên xwe wek berfa li ser lûtkeyeke bilind da Belav kir, pistepistin te bi min re li çûl û buxçeyan da dibin hogir, ji henasê min ve wek pirs û metirsî derdikeve. Tu hilma a pîsbûnê di feleka min e genî de tawanbar dike. Kirêtiya tiştan dadgeh dike, beybûn me di katê hembêzkirinê de dipêçe, qerenfîla çiyayî xewnên me gur dike, çendîn bi lez li ser lêvên te de zêde dibin, dema ez pêçiyên te yên nerm digirim, ji wan germbûna çi kesê ku di nîvê berfê de dijî distînim. Ewr xemxwariyên me çavdêr dike, zengilên bazinê di zendê destê te de lê dide, tevî gurbûna zêr di te de bi dilşadî, lê ez zendê te bihin dikim, maçekî li ser lepê te de pencemûr dikim, li parçeyên laşê te de ez belav dibim, fedîbûna deryayê radimûsim. Dema bi te metirsîdar dibe, hingiva xemxwariyê bi tenê xwe dalêsim. Dema ez pê re bi tenê di aliyeke goşegirî zerbûyî de ji vê cîhana qîrkirî dimînim. Di hebûneke lal de. Awaz tê de têk çû û bi wêraniyê têrbûyî bû. Bilbilan tê de hatin dûrxistin, bi pêşwazîkirina balafiran dest li ba kir. Te ber ve sîngê xwe dibim, te radikim li ezmên. Li cem kurahiyên te yên şilbûyî wek awaza vedengê û straneke ranaweste baz didim. Li bendê hatina te rûdinim, li ber maseya dîdariya te. Li bendê hatinê te rûdinim, li ber maseya dîdariya te bêzar dibim. Guh didim dengê kaniyan bilbilin yên ji asûyên çavên te kûç kirine dibihîsim. Mîna rewrewkî ber ve sihan bar dikim, di ken û kûrtên êşê de mişex dibim. Xemxwarî li ser rûyên min de wek sirûdek baran û keskesorê belav dibe. Benin ewr li ser çûxê min e şîn da dibarin, hemî kulîlkin sor ji bona me çêdibin ta hêsrin xûnavê dakevin xwarê ji ber ev xemgînî dirêj e û ev zerbûn di bîrê me de û rêyên wên bi tinebûnê cî teng bûne dimeşe. Zayîn me xwedî dike. Û eynikin pak yên bi ser me de ji lêvin ezmên ve dibarin. Haj me hene, strana min e dilşikestî tu yî û rojbûnekî tu ji hêviyên gelan di azadiyê û jêbirina zorê. Tu destmala min e rengînî yê ez pê enî û hêsirên xwe dadimalim. Ev peldeng. Û hilm û goma rakêşer min bi nazdariya xwe hembêz dike, nixûmên germ me vexwendî dikin ta ku em bi rêya wê hevdu hembêz bikin, çar çefên spî me bi hembêzkirineke dilşikestî bi herikên me zebend dibin. Hilma te digihe rehjenên min in giran, keziyên porê te mîna gîtara a bi dirêjî êvarê ez pê stranan saz dikim, ji min re li ser nûçeyên bayê zelal bibêje, ma tu dikarî bi tiliyên xwe wî biparêzî? Ew mîna asîmanê gemarî bûye di asîmaneke vedeng hilma te hilnagire. Gênciya şanaziyê ji memikin xwe li kutarên çiyayan da berde. Wek qulşîneke Afsûn sermayê her dem binçav dike. Nameyên min belav dibin, li deryayên pêlên te de niqûm dibin, wek sirûdeke winda mîna yasemîna spî li ser nivîna te û kurtika xewê a spî de ditebitin. Xulekeke tenê ji hembêzkirina me ji hevdu re dikare çîroskeke gurbûyî di deryaya xemgîniyên me de pêk bîne. De bila. Tîrêja te mîna rokê di çavên min de derbas bibin. De bibe heyveke mizgîniyê ji awirên min re bûkînan dike. De mîna baranê li dilê min ê di tariyê de fetisî bibare. Ev cîhana evînê bi tijebûna ferehiya xemgîniyê û çelengiya bedewbûnê dilive. Di nav de gulîstanên dewlemend hene. Av weşînkên lehîbûyî li her goşeyekî ji goşeyên wê de radibe. Rehniyên xwe li kêlek me de datîne. Min dihêle ku ez bi temamî şadiya xwe li pêş te de rawestînim heta ku her gulekê êdî xwezî bike ku ez wê çinî bikim ta ku bidim te. Li her bajarên evînê nîgaşa giyana niqûmbûyî di lehîyê bîrîkirinê de diçe. Çirûsîna xwe mest dibe, ritmên xwe ji stranan werdigire, bi sirûda dilê te re dimeşe, li kêliyên ku dikarin germahiyê û aramiyê di me de ji nû ve vejîn bikin dinêrin. Di ritmeke dilşikestî de, bi şanazî di asoyên çavê te de avjeniyê dike, min di şevbuhêrkin di dûliyê de dibe. Nîşanên rehniyê, rehniya xemilî li bajaran de dûr dike, lê belê dêma te bi aramiya gund berdewam berz dibe. Hilmin çiyê û rehjena wî ji sêwirê min re dişîne. Qircirên bajaran, cîtengiyên wan û endîzên cixareyên westiyayî di xalîdankên xweliyê de wê neguhertin. Bi evîna me ya kûr me destnîşan kirinin dema demsalan guhêran. Zivistan bû kulkek bi berfê pêçayî meldûr agirdana qirşan da dicivîne. Di dema ku havîn dibû danek tije ji şevnîşîniya nediyar. Ji kurahiyên me du stêrk çinî dike, deryayeke niqûmbûyî bi pêlên xwe dudul bûye, dêmên perwînan ji hinavê xwe derdixîne. Me zaboqên bê mîna du firişteyan derbas kirin û payîz tê ku li pêş me derbas bibe, bi me dikunije, reftarên evîna me li xwe dike, mest dibe ta bibe gawahîbînek li ser peymana evînê yê me pê hebûna Brûsk kir ta em bibin berve rojbendin demsalan, demsala viyaneke nemir. Li deryayên hevgariyê ez eniya xwe ya xwînçûyî bêdeng pêş te radikim, bi tiştê ku hêsir di rûyê te de hiştî diramim, bi tabloyên êşa dirêj dipûnijim, tiliyên destê te digirim, termên dilê xwe bi rêya sekinandina xwe ya dawî li pêş te hembêz dikim, sirûştê dîqet dikim, hilmên te bi kulîlkan tev derbas dibin, bîna şengebiya şil bi baranê çêja bêhindana te ya westiyayî ye, heta ez Ew sûlav dibînim ku çavên te ji xwe re kire navgeheke û li pêş deryayê ez te dibînim, te xwe bi pêlên wê mîna şûnekê pêçandiye. Deryaya şîn bûye ji te re nivînek, beybûn û gelî bûne tiştek ji min û te, çavên te ji dervayî hemî talîzokan Awir bi min vedidin, rehniyên girnijîna te li her cihên ronahî û tariyê, dûr û nêzik bi dû min dikevin, min ji binê xemê û nalînê ta xelekeke din ji xelekên azadî û ramanbûnê derdixînim. Hemî keserên stêrkan ji bona te dicivînim. Da beşin xêzin şîn yê kirasê te di asûya tariyê de nîgar kiribû difirim di dema ku ez bi cudabûyîna ezmên diramim. Bi meraqa stranê hest dibim, çendîn ji weşîna baranê niha hest dikim. Birîna min şerpîne mîna weşîna wî xweş e. Li zengilên rêwîbûn û dîdariyê didim. Henas û hêsir û hizran bi qasî dikarim amade dikim. Bi tenê xwe dimeşim. Helwestên watebûnê di bîr tînim. Her ku baran dibare ez ahînin asûyê û leylanin û laleyên xwe yên nexweş bi hev didim. Li dûr girnîjîna te da di kata seyrangeha aram da belav dibim. Bi kûrahiya felekê biskin te yên şahberûyî. Pênûsên lêvên te û cizdana te diramim, eynikin te yî biçûk di goşeyekî de ji vê pencereya ku şewqa xwe ji dûr ve dide pencereya min xwe bi cih dike. Pêdîviya me bi ewlehî û aramiyê bê sînor e. Li ser min êrîşî deriyên sîbera sîberê bike, di min de derîkin tariya hov bigire, min ji xemgîniyên min in hînbûyî rût bike, bîranînê û deriyên wê yên deherok di min de êrîş bike. Rojan di min de birêsîne. Ez naxwazim di navbera min û te de tiştek bibe kelem, di min de êrîşî balafirgehên rêwîbûnê bike, çenteyan binpê bike. Wan dûr bavêje. Min dûr ji benderên gemiyan û cihên cengê veşêre. Hez dikim bi destdanek evîn, dest hejandinekê û maçekê ji lêvan deryayê bi dest bixim. Ji zengelorê min e westiyayî çi maye ji deng bibe û ji dilê min rehjenê raje wê tu bimînî eynika barana ya rûçûna rokê li ser asoya virmor da beravajî dike ji min re di nav ezmên de hinek ewr û peyv in û ji min re li ser rêyan de karwanên xemgîniyên ên nayên hijmartin, sozên hevdîtina evîna me yên di bin pelên payîza payîzê zer de me dabû hevdu nediyar bûne, evîna me cihê biryardana balindeyên koçber e ku bendên xwe bişkînin û ji penaberiyên xwe li hêlînên xwe vegerin, evîna me berdevka vîna bilbilan e ku azadiya xwe di hundirê rekehên xwe de çêbikin. Ne tu yî yê mîna rokê diçî ava û ji kenara şevê wek heyvê diçî û ne tu yî yê ji hilma Ji hilmê mîna gangilokê valayî lê di zinadên te de têr dike ku bihar nemir bibe, serma û germahiyê bi hevdû re hembêz bike. Ey çûk, vê carê bi vegerê li min bira min. Ez ê bi rêya name û tîpên xwe pirsgirêka mişextiyê li bajarên Qircirê de yên bi xemxwarî, bi xembarî êrîşî me dike ji te re bibêjim, ez ê ji nû ve avahiya evînê ya ku felekek du felekekê wêran dibe dubare ava bikim, ji van Peyvan re li ser koçberiya xwe gazin dibêjim û tenê ez ê rûndikin xwe biçirînim û xwe bi şûrbûna wê bişûm û henasa xwe li pêş te bikim ta ku tu bi êş mest bibî piştî hemî evîn ji bilî êşê çare nîne. Dilê min rehjenê xwe di nav van deveran de vedişêre. Bang li stêrk û balindeyên penaberbûyî di nav ewran de dike û bê rêberîkirin ez diçim cem wan perwînên spî bi buxçeyan re dipeyivim. Xwe ji şaxên yasmînê re ditewînim, çawa te ji fermiskin re di kêliyekê de demsalek baran çêkir û te di nav helbestên min de gomek av çêkir. Bi çi min te pasvaniya min dikin, ez ê çawa bê te xewn bikim, ez ê çawa te ji nû va dubare bikim, ez ê çawa te ji nû va dubare di bîrê xwe de nîgar bikim. Bê ku tu nêzik min bibî, bê ku şopên te di dema rêveçûnê de hogirê min bin. Ji min re ye dilê te yê gêj her tim. Baraneke mîna tîpên min in yên ji qeraxên bîranînê derçûn ji ber tu ne bi tenê ya xemê şevê û çûyîna dawiya rojê di bîra xwe tînî. Êdî ez ji hêsrên te ditirsim, dema li ser rûyê te dimeşin. Li te di nav ketina baranê, li ser nameyên payîzê û rûbarên wê yên reş digerim, li pey bêhna te dikevim, di dema ku li ser rêyên celb û cenaqê de dimeşim. Dema ez gulbeybûnkên şil bi xunav û baranê hembêz dikim, çawa tîrêjên xwe yên binefşî dirêj dikin ta ji Feratê bikin çemeke bi seyr? Ez êdî bêhtir bawer dibim ku çavên te ew welatê ku tê de evîn di nav de penageyeke tenê ji xwe re dibîne. Welatekî tê de sîxûr û nûçedar me nikarin çavnêrî bikin. Ez bîriya dîtina te dikim. Fîncana qehweya min dizane çendîn ez bêriya hembêzkirina te dikim û zîz bû. Metirsiyên min li ser şelwara min de nîgar kir û jiya. Ji bona me zivistan baranê li ser boxçeyên ku hevdîtinên me oxir ji wan nexwastibû bariya. Pistepistên me wan zêde kesktir û rengtir kiribûn. Em li gel baranê ne bi hevdu re di katê şevboriyê de mîna dînên êvarê ma ji hevdu werdigirin, bi te re bêdengî û ramanbûnê parve dikim. Min te demsalek evîn bi xunavê şilbûyî, daristanek gul û tirî dîtibû. Li ser lêvên te de ez keskesorê bi maçeke xemgîn xêz dikim. Derdên evîndaran li deverên genî de werdigerînim. Bêdengiya te ya dirêj û bihinxweş û nediyar di tariya şevê de min gur dikin. Lerzên te di nav deriyên girtî de di min de derbas dibin, kî ji bilî te dikare volkanên giyanê biteqîne? Ez heta mirinê bêriya te dikim. Ta dengê te bibihîsim, cîhana tarî û nediyar dihejîne. Min qet ji hewldanên xwe ku dêmê te li ser dîwarên malê de nîgar bikim bêzar nebûme. Di xemgîniya min li goşeyên odeya xwe de bixwîne, xwe ra destî qêrîna evînê di laşên min yan agirî bike. Xwe ra destî qêrîna evînê di laşên me yên agirî bike. Min wek awazeke ker bispêre rehjenên xwe. Dilê min xwezî kir di mirinekê de ku bibe perwînek li ser keziyên te de derzîkeke şîn di kirasê te yê ezmanî û taq de tîtikekê xwe li dûr noqê te dipêçe di hizrê min de tu mîna sirûdeke dirêjî di golê de. Mîna masîkekî biçûkî pêl dibe. Çima? Çema qereçî bi nermî di nav memikên te de û sîngê min de diçe, mîna ayazekê xwe di nav gûşiyan de vedişêre, di nav dar û zincîrên zêrîn de yên ronahiyê me bi wan dorpêç dike, ewrên sîngê te di şîşeya hilmê a te. Di cejna evînê de diyarî min kiribû rikeberiyê dike wek awazeke kurdî di navbera Dicle û Feratê de derbas dibe. Mîna keskesorê di nav Efrîn û Kobanî de weke pêteke agir û evîndar di nav Qamişlo û Amedê de gur dibe, wek stêrkeke sor di ezmaneke moranî bi cih dibe. Tu rojbûnekî ji elfebaya azadiyê re di cîhanên xeyd û koletiyê tu dawiya peyvanî, dawiya rehjenanî, dawiya girnîjînekê yî ku bi rêya wê ez jiyana valahiyê oxir dikim. Xweştiviya min, dilê min lêvên te yên tenik hembêz dike, dema tu fîncanek qehweya bê şekir vedixwî, bi şîrînî û hingivî mest dibe, di dema ku hilma te di demên ronîbûyî de avjeniyê dike, zinar, şoreşê li ser sarbûnê û kaş û kûşan de di nav çiyayên zîv û dûr de radikin. Ewrên yên di nav stêrkên xemsar de gelek bi hevdîtinê me geş dibin. Xwe radestî dilê min bike, xwe radestî nalîna destên min bike. Dema porê te tev didin ji nazikiya zendên min, dema te ji qerezê sermayê dipêçin, bayê yê ku te dikişîne ez çarhêl digirim. Ew zingza min e tenê ye. Ma ez sax im bê te. Bajarê min bêzar e, westiyayî ye û mest e. Pista pista xwînçûyîna min e ber ve jêrî azariyê min dixirxirîne. Ez bi tenê taca pepûkiyê hildigirim, nanê bêbariya xwe dirajim, xwe li ber xêla evînê û darbesta xemxwariya bendewar de ditewînim, tevlî hev xwe ditewînim. Di nav rêyên xatirxwastinê mîna reşatiya mirinê dimeşim, wek firişteyekî şiyar di nav bapêşka giran de berz dibim, bi şopa tunebûnê didim, du şopê tiştê wek bêçarîbûnê di asîmaneke kevnar û rewrewk de dikevim. Tê de rehnî li zengelora min e windayî di nav tariyê de digere. Tu zîzî mîna rûndikanî dema tu henaseyên min bi aramî ji çavên min dihêvojî. Ez û xemgînî du cêwiyên evîndar in bi barên xwe re ji derbasgehên şahiyê dimeşin. Ta em ji nû ve girnijîn bibin. Em du pirtûk in li ser sehneya şanûyê ne, felekan gur dikin. Ewr ji pencereyên me derbas dibin ta herin ezmên û wê bixemilînin. Çûkên razayî çîroka me berî ku razin dibêjin. Dîdariyên me dibe ku pêk werin mîna çi kêliyeke çavrê wek ketina baranê di dawiya Nîsanê. Li ku dengê te nediyar dibe? Li bin amana stêrkan de an mîna gûşiya tirî xwe berdide jêr. Reşiya şevê bi gewrbûna singê xwe jê bibe li ser te dinivîsim gotinin ku ji hemî Tawanbariyên xwe derdikeve, gotinin ku naxwazin rûniştina bêdengiyê li ser kabên xwe, li ser çareyên şikestî dinivîsim, ji amanên kûnkirin nehîbûyî yên ji çavên heyvê tên xwarê bila meyatiya boxçeyan û keçkaniya gulîstanan dilya bibin ji ber ku em du gul in li ser girê. Miştenûrê. Rehnî çîrokên evînê di nav çavên te yên evîndar de didize, ez hîn xewn dikim ku timî gupkirinin memkên te. û dagirbûnên wan herikînin tengal û germahiya lêvên te hembêz bikim, di kêliya maçeke sekinandî xemgîniya agirdijwariyê dibêje berz dibim ji te re, ji rastê çema ku ji nav memikên te dertê. Ta ku di malzaroka te de piştî herikîneke hêdî bicive û bi dawî mîna sûlaveke hêsan di nav rehnên te de tê xwarê, ez ji paş çema pîroz dikevim hundir, di cem perestgehekê kêlek ew sûlava hêsan bi gêjbûnekê hest dibim, Min bi çûkdan û mizdariyê hest dike, di nav bijangên te de mîna perwîna mizgîniyê berxwe dibim, berva keziyên porê te yî şahberûyî yê derbasbûyî bajarên tariyê ez radibim. Ez hewl didim li ser rêya evînê de biçim, bê ku destê te ji bê re bihêlim. Ta ku sar nebe û nelerize. Em li hevdû ra, em bi hevdû ra dilerizin, bi evînê dihelim, nameyên baranê yên ji çûx û bêhindanên me derbas dibin çinî dikim. Yara min, wê peyv bi te bijîn, wek destpêkekê ji cîhaneke vala ji êşa mirovî û zordariya diyareyan, ji cîhaneke rengîn bi rengên hestiyariyê û rûnermiya evînê û çelengiya giriyê, ji hêsên xwe tevnekî ji ji jiyanê dixemilîne, lê belê tu dikarî tu nikarî reftarên zivistanê û sarbûna rewşa wê biguhêrî, ji ber ku em tenê xewn dikin û dema em şiyar dibin, xewna xwe ya mezintirîn diafirînin ta bibe ji tunebûnê û êşê re rikeberê herî tek. Çima di bajarê me de xewn dibin qeşa, efsanên bapîran me wêran dikin, me dikin merovên momyabûyî, em çarlepiya gewreyên sert li ser dikeyên zor û derdan de vedigerînin. Ez bi keviran re dipeyivim, banga stêrkin serhildayî dikim ta bi min re xwepêşandana evînê parve bike. Wax ji vê sibe rojê xemxwarî û perjengan dikişîne, hez dikim te tê de ey geştyara ku reweştên xwe xelatî çîvîk û çûkan dike bilind bikim. Ji dilberî re xwe çûk bikim, ez rastî dengên te têm, ma neyên bêdengiyê dihejîne. Di dengê min de bonga rûnahiyê vedişêre. Ez ji wê zîndanê hez dikim. Çendîn di wê de hêsrên min e agirî û qêrînên pênûsên yên namrin û ji peyvên bihêrsbûyî rûpelin hene. Min di sîngê te de cîndareke navê xwe Azadî livand. Lûle pereke hema maye ku bicivile. Min wê wek davekekî niqûmbûyî bi xemgîniyê rakir. Ewa xemgîniya min e. Wek akinciyekî li warên rikeberiyê de ala evîna sor ji xwîna xwe re dikim, ez lêvin te maç dikim heta bêhindana ya tê de mirovahî mirina xwe ya dawî re digihîne. Û di dema tu disojî ji agirê min nifşeke bi şewat dijwartir gurbûn wê zayîn bibe. Em her du mîna kaniyên kelandinê ji hevdu derdikevin. Ji balabûna hêsr û maçên me yên lêvên me wan çêdike û naxwazin qet ji herduka dûr bikevin. Wek ku navîna wan be ku bergiriyê. Li hevdu bikin her dem. Min te bi dijwarî hembêz kiribû. Min xwezî kir ku rehjena min ji qutanê raweste, ji ber ku min lûtkeya xweşiya têkûz di jiyanê de hizir kir, bi rêya kêliyeke yekîtî wek wê nîne di jiyana mirovahiyê. Tu ew zelaliya yên nivîsên min dike dehl û daristan. Bi hevdu re em ê azadiya xwe bi dest xînin û di tariya zîndana me ya takesî de em ê kulekeke biçûk vekin ta ku di nav de hêvî derbas bibe. Di dêmê te de Ez rakêşeriya felekê dibînim, ji nav dûriyên fereh de ez bi kûrahî bang dikim te, di agirê argûnê de ez gurvedan dibim dema ez li kêlekê wê de rûdinim, dibim êzing, li cîhanekê digerim, min li gewdeya erdê bigihîne, li pêlin darekê an kaniyek av biçûk an bibim çûkekî ji sertan ra stranê dibêje ta ku karibin zaroktiya xwe di şikefta cîhaneke din de vegerînin. Ez timî zaroktiya xwe di çavên te de û çêja şekirê yên di lêvên te de vedigerînim. Gengaziya xewnê di dilopên avê yê ji dêm û porê te derdikeve distînim. Hêsên xwe li ser akinciya neçar de di çavên te de neçar dikim, di wan de herdem dişewitim. Evînê ji zîndanê wê ya nemir berdidim. Dil tûq dike û digirî, heta ku bîrên çavan ji avên xemgîniyê zuha bibin, hilmên şevbuhêrkan sar di biskên porê te yî şahberûyî de diherikin û hîn bang li te dikim, di aliyê ku ez bi rêya wê diçim cem te dudil dibim, wek reweşta her kesê hez dike nalîna tiyekî wî berve mişextiyê li ser cade û qadên hevdîtinên ji koçberiyê dibe. Ez dîlê van kîliyan im. Ez dîlê van kêliyan im, dîlê van şevbuhêrkên xemgîn im, dîlgirtiyê dengê bedew yê naxwaze ji sîngê min derkeve, zaroktiya evînê di nav kaxizên min de xewndîtin dike û perdeyên evînê tên girtin ta awazekê ji awazên peyvên min in şewqdayî di vê felekê de gîmîn bibe. Min dihêle ku ez bi te niqûm bibim, evîndarê xewnê te bim, evîndarê berfa li kêlek pencereya te bim, ta sirûda min di ferehiya asîmanê de nemir bimîne. Tu raperîna min di dilê pela zuha da ji ser bilindî daran va hatiye xwarê gur dikî. Kurtejiyanekê ji çûkan ra li ser awaza min di çaxeke payîzî da pêşkêş dikî. Agirên laşê te di hembêzê min de vê dikevin, hest dikim ku tu bi min ve qemîtî yî, te xwe bi ser sîngê min de berdaye, kelandin di biçimên pênûsa min de gij dibe, xwe ji nû ve li ser bezê li pey te perwerde dike, li benda werîbûna Yasemînê li ser memikên te dimîne, mîna weşîna tîp û pel ji Ji zîndanin girêdanê bi şaxan di xemên te de keserên min bibûn pel min ji hebûna te wateyekî afirand ku tu timî bi avên şîn di cîhana celb û cenaqên reş de biramî. Ez xwe di te de digerim. Di çavên te de li xwe digerim, di wan de li welatekî digerim, hemî neqşa, hemî neqşe rewrewk in û erdnîgarî bi tirs û nîgaş in, çavên te gerestêrka min e yê nayê jêbirin ji gerestêrkan û ne kakêşan û ne jî gulstêrk bi wî diterpilin. Em demsalên hevgariyê ne. Di te de rûyê jiyanê ye, zaroktî û pakiya wê ye, kovana wê di eniya dilan de, xweşiya peyketinê li pey xewnê ye. Asîmanekî tu ji şahiya xweş re, pistepistên baranê yî li ser pişta keskesorê. Tu mîna dara berûyê yî li ser bilindiyeke helemûta. Di nîgaşa xwe de ez te datînim, te di xwe de amade dikim, bi te bi yek dibim. Mîna pênûsa lêvan li ser lêvên te diçim. Hêdî hêdî oxiriyê ji min bixwaze. Ji darên hestên xwe pil bigire, wek helbestên yên nayên jinavbirin. Di te de giyanê serxweşan e, bi tovên gula rezê yên min li singê te danîbûn tenik bibe. Mirin nêziktirîn bendewar e. Ji her kesî bêhtir dixwaze laşên me yên hatî xwarin bi destên xwe de bihêre. Ev pozbilindiya çendîn wêran e. Ew demdemanî çima deziyên xwe yên pûç li pêş rastiya me dirêsîne, ber ve rewrewkê koç dikin. Hûrikin ji tûrên êrdin em, derzê ji qelaşandina banîne. Şopên lingên kulmikan in dema ji gewriyên nepirûşkên kulêrayê dirizîbûn. Ji vê felekê me tiştek wernegirt ji bilî binkeftinê. Ev dil kêrên valahiyê di wî de derbas bûn û xwezî kiribû ku hinekî ji mestbûna evîndaran heta mirinê bi wî keve û ew di zîndanên nalînê de bimîne ta ku êrîş berde li ser evîna yekbar, têr bi rawestgehên evîniyê dirame. Min bi evînê kevir bike ta ez ji hundirê xwe piştrast bim. Ez di te de niştecî me û bi avên hestên te de girtî me. Dewan berde min, belkî girnijîna min vegere. Êdî ez xwe nabînim, hembêzkirina dilşewatiyê min serxweş dike, di te de dihêle tiliyên min bilerze. Mîna peyalên şevbêriya kurt, weke ku vegera dengê te hîşt vedeng vekişiyayî binale. Wek ku derya ji girnijîna me teng bû û rabû ta gemiyan daqurtîne. Ez mîna balindeya leglegê me bi quncikê ber êvarê diramim, bi xemgîniyê kevinbûyî dibim. Ji şadiyê hêdîka vedikişim ta ku bigihim naveroka xemgîniya te. Ez ê ji bîrîkirinê bikim fîxan, bang li dîdara me ya nêzik û dûr bikim. Hingî ez xwe bi leylana te digerînim, xûnçûyîn dibim. Mîna bişkûja xûnavbûyî xwe ditewînim ta ku tîrêja te pêşwaz bikim. Ez ji girnijîna te me eger tîrêj da ez jî tîrêj didim û eger çû ava jî ez diçim ava. Ji te re ne tiştê ku min hîn nenivîsandine. Ji te re wêrekiya sîper dema hewl dide ku bigihe bilindiyê. Li ser laşê te mezintirîn kom ava dibe, ji hemî xwedawendan re. Û di nav wan de Xwedayê nêr matmayî li pêş dînbûna te radiweste. Di dilê te di dilê te de darên sêdarkirinê têne sazkirin. Ji zordarên yên fêrî serjêkirina evîndaran bûn. Em yekem dundeyên rikeberiyê ne û vexwenderê serdema ronahiyê ne di feleka tariyê de. Tu yê xwe li ser gewdeyê min de mîna dêhilşêreke mest xwe çemîn dikî. Zuhabûna duratiya bi meya peyvên pir belav dikî. Bi hindanên xwe ji min ve nêzik dikî. Mîna şanikan li dûr nêvkê te ez belav dibim. Min dihêlin ku ez ji dilpijûkiyê û nalînê gêj bibim. Tu strana ya bi baranê re dikeve pêşbazî. Bi hev re em ê pêta siberojê gur bikin perestoya min. Û ji bilî li hevpirsînê tiştekî namîne. Kurûtbûnên bêdengiya mayî di amanên germahiyê de roşan bike. Tevî çelûya sarbûnê û ji hevketina nîgaşê, ji pozbilindiya dûriyê di navbera metirsî û beraxaftinê. Di te de welat xewna hemî kesên mirî û yên jiyan kirine û yên kêj dayik bibin. Ez te bi hemî pergalên şeydabûnê dibînim. Mêya min li gel te têrhatî di her tiştekî zuha de stranên me lê dide, xaçên me ra dike, lê evîna me ji wêraniyê re kovanên avabûnê vedigerîne. Cîhan xirbeyê xwe li ser eniya gengazan de dibarîne û em jî hevdu bi pirûşkên maçên xewndar hempêz dikin. Baran, şiyarbûn û çirûska keskesorê em serpê dikin. Cîhaneke nû û gerdûneke kesk em radigihînin. Dûriyên bê dawî em nîgar dikin, buxçeyên nalînan em dihejînin. Ji te hez dikim ey bavlîsoka mirina min, tenaziya xwe bi nûjînbûnê dikim, dema memikên te bin lêvên min raperînê dikin, alên şahiyê radibin beramberî reşatiya alên xemgîniyan. Tevî dûmanê ez te dibînim. Demsalek pêwendî û ewlehî. Min vegerîne xwe ey asîman. Dilê min li ser mana te bi cih bû. Giyanê min li ser cihê bûyî keserên te dima. Ev xemgînî ji her deverên kûr têne min. Dememikên xwe gilover bike, bihêle ez neyartiyê bi Xweda re di çavên te de bikim. Ez vê rêbazê têk bidim, gurmiya şeytên bi destê xwe xim, wek mehnegirtinekê ji Xwedayekî nayê dîtin. Kesê dixwaze dikuje û kesê dixwaze azar dike. Min bihêle ku ez erza wî bidim. Dema ez lêvên te ji bo maçekê qayîlkirin bidim. Min bihêle ku ez wan ji bîrbûyî bikim. Dema bin te de dilerizim an di lêvên te de bi maçekê nediyar dibim. Ey Xwedawendê, bêwate ye canvehatin bê evîna te, li gel avşînên dûr avbaziyê dike. Ji gergeroka deryayê re şahiyan diafirîne. Ez bi xapin rewanbêjiyê ne pîşegir im, ji ber ku maçên min ji lêvên te re. Kurtasiyeke bes e ji dirûva hembêzkirina erd ji ezmên re. Pêdiviya min bi çavên te hene, biriya wan ez xweşxemgîniyan vedişêrim. Pêdiviya min bi bêdengiyeke ku di nav lêvên xwe de xweştirîn axaftin vedişêre. Evîneke min ji felekek ta felekekê veguhêzîne. Di singê te yî dagirtî de bihuştên evînê ez bi hindan dikim, arezûyê sirûd dikim. Ez ji hezar gularezên spî re distirim deverên min î tu, ba, ax û beybûnî. Dilê te ew rê, rizgarî û nîşan e. Pêdiviya min bi te heye mîna çemekî li rex qebqeba çepelan da. Dem bang li te dike wek ku dengê dilê min vedenga gohmasiyeke deryayî be. Navê te bang dike û tu li ber xew bî, ji bîr neke ku ez nakevim xew eger nêzik henarkê te nebim. Li ba te ewlehî dibe ewr. Tu êşa li paş xêzan î. Li ser dengê gavên te xemgînî û şahî saz dibin, awazekê dirêsînin, sirûda jiyanê destan dikin. Li gel te wate dest pê dike. Mîna şîrekî ji guhanê gotinan derdikeve. Li gel te gerdûna kal dibe şînkayiyeke pêlbûyî, ew gunehên kirêt hindek talanbûn in, xwe di hişên lawaz de bi cih dikin, bi felsefa evînê a taybet bi me xwe bi çek û rext bike, henaseya xwe bide ronahiyê. Xwe bi baranên Kobanî bişo, ji fişa fişa tirsê yê mirov digihîne bîra kungîtiyê netirse. Em felekekê diafirînin, tê de avşîn li ser piştê çiyan de, di bilindiyekê kûrahiyên me de avjeniyê dike. Xwe pepûk neke. Narvîna me ye ku em Girnîjên Xwedawendê bi dest xwe xînin. Em wê ji mirinê wê ya debarebûyî rizgar bikin. Li gel te elfebayan dinalin mîna ewrekî yaqûtên barana şîn xwedî dike. Ez di memikên te de Ewrên ezmên dimêtim, li ser lûtkeyên te yên bilind siwar dibim. Mirinê di nav çûngên te de kedî dikim ta ku were jêbirin. Tu nûjînbûna benderên nemiriyê bi pêçengên xwe digirî. Bi werîsên rehniyê yên ji sermemikên te derdikevin xwe digirim. Zaroktiya evîndarên destpêkê vedigerînim. Di dojeha maçan de ez hêsrên Gelgamişê tev didim. Di çavên te de mêyatiya avê dest hejan dikim, zuhabûn û cefayê azardayî dikim, tunebûnê xwerî dikim. Tu şengî mîna çema evîneke ku bêdengiyê pendyaran derbas dibe. Welatî tu ji germahî, xunav û kulîlka baxbûyî ra, di şevbuhêrkên maçan da ji te ra nalîna min. Ji memikên te ra xweşiya min e nemir, mîna mafekî namire. Tu kovana dilpijokiyê yî di asta ber axaftinê. Pira ya rastiyê û rewrewkê hevdîtin û azariyê ji hevdu vediqetîne. Di hingivê lêvên xwe, di peyalê memikên xwe de berde. Min bihêle bi dînîtî ez mest bibim. Derehnên xwe ji min re mîna Dicle û Feratê veke. Ez bi serxweşiyê wek xwedayek û jiyanekê û bi lerzandinê wek çîrokên rojbûn û bercandanê bawer im. Ez bi te wek. Xwedawendekî ji hemî kesên yên tên henaseyên xwe berve welêt ve rakirine û li ser bedewbûnê ref dû ref sivik û giran hildikişin. Ji te re ne ew maçên yên li ber hilpekandinên memikin te dema berdan re derengmayî têne gupkirin. Ji te re ew kêliya a jiyanê kurtas dike. Em bi êşê pêş dikevin, mişextiyên xwe ji lehiya hêzê hembêz dikin, ji tiştê em li ser fêrbûna xwe tê de dişiqitînin ta ku xulekin jiyana vala ji me baz bidin, bê qêrînekê ji ezmên re bibêje, li ser dilxwastinê me bi berzkirin û belavbûnê didê min ewrên spî de dûrî derbasgehên azadiyê. Ez bi xwe re diaxivim bi te re û te dikim paytexta gurandinê ji her bastekî mêrkuj. Bi kunêlin çermê te ez bi yek dibim. Ronahiyê di hundirê xwe de dihêlim. Girnijîna xwe li pêş te de venaşêrim. Bangên evînê veneşêre, tê de xwedawendî û serwerî û pozbilindî ber ve asûyên dûr de heye. Em tune nabin. Bi evînê biçûk dibin. Em ê mîna du hevrişman li ser pela dehla kesk û tarî de bixuşin ta em bibin bi qasî dilopek xunav di sibehên avdarê de. Li vir, li ser kendalên evîna te yê bala de ez bi xwe re dipeyivim. Di lêvên te de hejandina me ya di nava peyalan de û axaftina kutanvaniyê ye. Ji memikin te ra sirûda qazan e, dema bi baskên xwe golê sîle dikin û zik êşa laleyê diarînin. Ji noqê te ra axaftina me ya kevinbûyî. Tu cewhera seravbûyî, bi serxweşî û bi sirûda elendê cîteng bûye. Di te de ez avjeniyê dikim. Di perjengên spîbûnê de û belavbûnê demsalan ez temenekî bihin dikim. Li ser kevîkê niqumbûnê bi te re derbas dikim. Li ber çavên bahozên evînê hawarxwastina te dikim. Tu ew taya işkî, sermaya reşmarê yî. Di damarê zuha de hêsra qerenfîleyî di destpêka buharê de sirûda keskayî ya zelalî min vegerîne zayînê li dema ez bûme û qêrînê bi lerzandina Ya jiyanê dike awaz biguhêre, wisa em ê bigihin lûtkeya şeydabûnê bi tiştê pak yê me rahiştê. Dema em bi ala evînê digirin û dihêlin di ezmanê pakiyê de berba bibe. Bi hebûnê em bawer in. Giyanê comerdiyê em didine bîrîkirinê. Ji laşê te hilma daristanên yên dihejin werdigirim. Bi derperîna agir di giyanê min de û di lûtkeya dînbûnê de ez bi narîna evîna te xwe dişom. Heta tunebûn bimre. Ji te re ne laveyên maçên min yên agir li dor wan de her êvarê de xwe dipêçe. Ji laşê te hilma daristanên yên dihejin werdigirim. Bi derperîna agir di giyanê min de û di lûtkeya dînbûnê de. Ez bi narîna evîna te xwe dişûm. Heta tunebûn bimre, ji te re ne laveyên maçên min yên agir li dor wan de her êvarê xwe dipêçe. Tu yî ya ez bi sivikî tê me cem wê, di katê zêdebûna bîrêkirina tîr, gav xwar dibin evîn, Evîna zêdetir şiyar dibe dema tu hilat dibî giyanê min di rehjenê xêzan de derbas dibe wek sirûdên evînê xwe ji dengên êşan re natewînin. Ji nişkê ve di raperînên xwe de ez felekê bizdan dikim, li pey te dibezim wek gokên êgir, bi evînê heta dawiyê têm biraştin, ez ziyana kelandinê di xwelîdankê tunebûnê de ji bîr dikim. Bi rêya te ez stirihên salên xwe yên vala hildikişînim, Em her du li gel ferehiya asîmanê niqûm bûne, nêzik hevdu dibin, bitijebûn şahiya xwe em dibin keziyên keskesorê û difirin, hevdîtina me ji nemiriyê nêzik dibe, em dikin awaz, lava dikin, tunebûnê dikujin, sînorekî em di navbera wî û dilên xwe de saz dikin, xemgîniya xwe xelatî wê dikin. Em xwe ji yaseyên wî rût dikin, hevdu em hembêz dikin, bi cêwîbûnê em binyad dibin. Di kêliyên maçan de em dengê xwe yê ketî distînin. Rêyên min revînê ji gavên min radigihînin. Li ser rexên dûr paşguhkirî dinalin. Rêyên min bi min derbas dibin. Sirûda rêwî di jiyana min de didizin. Dilerizin dema ji dûr va gavên min silav dikin. Bîçimên min bi tenê xwe rûdinin. Hatina te distirînin. Banga rojhilat rûhilatina te dikin. Xwe amade dikin bê ku guhê xwe bidin ba dengê payîza xwîntirş. Bi te re û bê te tunebûn dibe mîvana katin yekem ji sibehê. Wekû zayîn bê te tenê avrazek be dikeve ji mirinê di mirinê. Bi aramiya hespên girêdayî di hevşiye de wek amadabûnekî ji rêwînbûneke dîn û nepenî re û li ser piştên kutanvaniya dîn awirekî didim çavên te. Di spîbûna memikên te de tazîbûna berfan li ser çiyayên Olumpê radimûsim, li ser deştên gewdeya te xemgîniyên Torosê bihin dikim, awaza seqemê yê bi dengên bê Di lûtkeyên Everest de bi hev digere, bagerên yên evîna me hildigirin li bajarek ta bajarekî vediguhêzînin. Kobanî mîna stûnekî li ser volkanên evîna me rep dibe. Ji wêraniya xwe çê dike, me dinivîse ta me di nav sozdayan de nemir bike. Ji awazên maçên me re xweş stran û barengekî dîn xwestûxar dike. Bi anûvaniyê dişewite. Bi laveyê gur dibe. Raperîn dike ta ronahiyê ji dawên keserê derxîne. Di te de ez mêrga şeydabûnê derbas dikim. Wek stûnên nehniyê li daristanên dûr de rêzî hevdu dibin. Li paş wê şaxên temenê dûr dilerizin, tê de benderên tiliyan vêdikevin. Tê de benderên tilêliyan vêdikevin, birûndikin yên dixwazin xwe ji girnijînên şadiyê re noq bikin. Di te de xewnên xweşiya kûr berz dibin. Li ber çavên evîna me ya zelal de. Deryayên sirûdê û xemgîniyên gewdeyê gêj dibin. Li ser lûtkeya sîngê te de ez wekî hespekî bi bask xuya dikim û li geliyê lêvên te de ez welatek im. Ji gerdûnê re li ser evîndarên xwe li hev pirsîn dike. Ey pêla şewatan ji ku rûnî tê, hemî sinc girtî ne, hemî riyê bi çimên wan zengarî ne. Evîna te ya hov bi ser dilê min da deqekî mîdî dikute û li ser eniya min da xemên Kurdistanê diniqişîne. Ez xwe nabînim ji bilî baranekî li ser sekûyê şewatan. Hindî perdê awazê di min da diheje, ez xwe dibînim, direvim cem te û ez dahûlin bîrêkirinê li paştelê didim, ji bilî fîncana qehweya min e sar tiştek bi hawara min were nîne. Şah jina min. Ji te re ye serxweşiyê, tu zikmak û çavkanî, pakiya dundeya şahjiniyê yî. Serkeftinên me li ser nivîna çolan de ji me re bejnên sosina geş diyar dike. Bihna zeyzefûnê ji memikên te min gur dike. Tu li ser laşê min de mîna dilfîneke kedî xwe noq dikî. Tu efsanan di min de bê westan bi nav dikî. Rawestandin li ser textê şaş bûna lawaz de nevêtî dikî. Bi her Zerbûnê zûrengê dikî. Ev reftara te ye bi min re di şevên avdara lehengî de derbas dibî. Ey pêta pêldayî di xwîna min de, delêvên xwe bide min û di xweşiya min e pendiyar de mest bibe. Em ji bo ku bigihin kutanvaniya cîhana bala xwe dikujin. Vaye em li pêş dîrokê ne, şûrên meraqê, dilpijokiyê û arezûyê ji sirûştê re dikişînin, berî jîndarên mirovî diyar bibin, pişt re dibin hogirên me, vaye em tazî ne ji derew û durûtiyê, ji mirinê hemî. Û dojeh ji cankêşiye dibe kef li ser dengê ganê me ya berzbûyî wek lingê zarokekî di nav tehtan. Li te rehjen vedigerin tevî kulge leylana derewîn da neman dibe. Li ber dergehên te karwanên arezûyê herdem rêzî hevdû dibin. De destê xwe bide min, ew bi sêwîbûna min hest dike û bi germahî dadigire di kata ku artêşên seqema mirovî êrîşî me dike. Ji bilî te jin mîna ûrûspiyan in ku li ber lerzên derewîn digerînin. Te berdidim zimanekî serhişk, di te de serkêşiya xwe dijîm, ta ku ez bawer bibim ku jiyan ewa afirandina êgir e û xwexistina şûnê roniyê di rêyên tariyê. Tu ew çiyaya ku di min de cîgir bûyî û bê te felek, bêzarî, pepûkî û wêranî ye. Delêvên xwe bide min ta ku pê şîndariya çeman û şînbûna deryayan bixemilînim. Tu agirê êgirî. Ez ji dola nifirê me yê xwe li ser gihaya nemiriyê de dar û niştin. Bi devê marekî ku hate li ser nemiriyê tawî tarûmar bike. Di wê demê ji nişkê va Gelgameş bi hêrsekî tazî li kêlek sulafa nalînê rawestiya. Lêborîna te Xwedawenda min. Lêborîna te Xwedawenda min, em gunehkar in ji kevnê kevn de, hulpekiyên jîndaran in dema qerezan bi tunebûnê re dikişînin û vala pê dileyzin. Dilovaniya te perestiya min. Ez li ber keserên girnijîna te ya dilşikestî de bêrewş im. Di te de ez şerê kirêtiya a dilxwastinê de heyî dikim. Di evîna te de xwedawenda min laveyên xwe ez distirînim. Belkî spîbûna min e gêj berz bibe. Direhjenên ku ji bilî te tiştekî hizir nakin. Cî teng nabin ji bilî dengên gavên te. Ew hêsir ji ber çi damarên êşê derbas dikin? Ew eynik çima li ber dîtinên bîçimên me de dişkin? Ji arezûya min re wateyekî nepenî ye, çi dervayê şîrovekirina tunebûnê û hejandinên cankêşiyê. Gunehiya min ku ez li ser leylana te dijîm, ta bigihêjim naveroka dîtinan, bi gurzên Yasmînê û hêza şoreşgeran ez dagirtî me û daxwaziya min ku di te de bigihim kulîna rokê, di quncê yê kirêtiyê bi birûskê lê dide, di axaftina bi evîna te re xwe bi cih dikim, derdê dijwariyên azaran dikişînim. Dûrî bilêvkirinin neqişînê xefkên wê ez dibêjim tu xweşiya neasayî yî ji gotinên pûç re û evîna vala ji bezin rewanbêjiyê yî û kulîstrora şengiyê. Dilpijokî dilxwastinê dertîne û penaberî tirsê peyda dike û her wisa li ber çavên barandinê di nimêja bîrêkirinê de ez diramim, rêyên zerbûyî dihêlim, xweşikê kevir nakim ta ku dapîrên te yên sihirbaz li min razî bibin. Bi sihike ew. Pêkvenûsan, tariya ew cihêbûn, ji bilî xirbeyên hêsrên te yên payîzî tiştekî guhdar nakim. Li ser milên rêyan de ez kefa toza genî dûr dikim. Ji aramiya xwe ez pendê xwe digirim û ji kokên evîna xwe ez hindîganekî distînim. Ew xwezî rûçûn in. Ew xwezî rûçûn in. Zerbûyîne û vir mor in. Xwe li trênên pêxwas da bi cih kirine. Aliyên xwe natewînin ji şûrbûna hêsrên me yên zengarî. Ji pirsên te re deziyên pûç in, pepokiyê tînin û bizdana ber axaftina bêhêvî ne. Ji wendabûnê re stûnên dil e, ji cîhanên me re ew çirûsî ne, jê re nifira şînbûnê ye di nîvê girîneke neberçav. Ew evîna kelî min li ser lêvên te kuştî hîşt, wek payîzeke nerm û min ji dervayî sînorên axdariyê çekir. Bi serserîtiya dengên germ, bi nermbûna kaniyekî tebitî di nav hûrguliyên rêyan. Tu. Nihêneyek û xweziyekî, bablîskekî di nav kûrahiyê de, zaroktiya rûkeniya te ya pêxwas gemiyên çekirî di deryayekê de derbas dike û tîpên te yaseya reş bin pê dike, di tepên mirinê de, di nav lêbêjên nepeniyê ez derbas dibim. Xewnên xwe yên yekem dişopînim, berva asoya kûr diçim. Pistepistên min ji xemgîniyê diterpilin di nav darên çandî de û li jor beyarên pîzotê. Ma gelo wê piştî temarekê vejîn bibin? Ma gelo wê şahiya nediyar vegerînin? Ji serdemên nalînan ez li ewlehî û aramiyê digerim. Di nav peyvan de ez ji bîr bûyî me, xwe di nav dûmanê de dibînim, tozên rûpelan derbas dikim. Eynika min zigurd bang dike û bêdengiyê di dilê min de vedigere. Di çolên xemgîniya xwe de diterpilin, ez li pênûsa xwe ya şîn digerim, bi şopê zivistana xwe dikevim. Natebitim qet. Sax nabim, ji henaseberdanên te sermayekî derdikevim. Mîna rûndikin zuha du hundirê Sobeyeke zerbûyî. Ey rengê bê di kurahiyên min de, delêvin xwe bide min, ez wan xaç bikim, di agirê arezûya xwe de wan bisojînim, pêdivî ye min bi dînbûna te heye, min bibe çi xata berfê ji min re vêxîne. Bi navê te ez ber axaftin dibim, li ser xewnên xwe dinivîsim. Û ji bîr dikim çendîn veşartin giran bû berî tu hilat bibî. Tu bê sînor î. Di rûderketina min de û kefa spî di çavên min de de were mêya min. Em di perestgeha xemgîniyekê de bi tenê xwe nimêj bikin. Me bi yek dikir. Û dilên me pêçandibû. Li gel te jiyan demsalên nemiriyê ne û bê te agir û argûn in. Piştî te tu şahî venagere. Dema ez dikevim hundirê ewrê de, gewdeya te dinêrim. Di evînê de li ser piştên çiyayan de bi hev digere, matmayîbûna dîmenê dipêçînim, wek zarokekî li bilindî dareke hevrêz dinêre, xwe di her awirekî ji te vedişêrim, dema tu hêdîka li min dimeyzînî. Ji te hemî keriyên xonavê derketin, li ser girên gulên sor de diçêriyan, evîn bi te girs dibû ta gihîşte asîmanan, ev payîza bê te ji xwe çûktir e, nîşanek ji gavên te dema li pêş min were, têr dike ku girnijîn bibe û zerbûna pelên daran bike şînkayî. Metirsiyên payîzê te birêva dibe. Li cem mirina te ya bilmez û têgihîştina te nikare êrîşî dengê tirsê bike. Ji ber tu bi tiştê di navbera me de ji dêmin, ji demên hêsr û şevên zuhabûnê kifir dibûyî. Ev fêrbûna te ye ey dîlê li cem perestgeha koçberiyê, tu qet perwerdekirina reftarên jêbirinê di xurtaniya lihevhatinê bernadî, ey şerkerê yê di hembêzê jiyanê de ji fîxandina hêviya azad di te de ez nawestim. Di aramiya xwe hilkişîne û ji reşatiyan koç bike. Li rêyan de mîna mêşa hingiva zêrîn bimeşe, qirikin kulîlkên bejî bi maçkirin arezû û tîbûnê ba didê. De bi lêvên xwe di lêvên min de hingiva payîza dilpijûk birjîne û hew êdî bilorîne. Rabe li gel xewnên me yên yekem, wan bêne wek hevsengî û bergirî di rûyê cebilxaneya ragirtin û evdaliyê. Di gorên gazindê, qêrîna xemgîniyê di kurahiyên xwe de vemrîne, di me de, di min de yara min, êşa moriya sor e dema li ser qûma germ hildikişe. Û di min de xemgîniya isota sor û toj e û di min de eger tu felsefeya yekîtiyê di kurahiyan de hizir bikî welatekî di nav xwe de dikele ew jî Kurdistan e. Tu ne diyar î ji henaseya xwe ya destpêkê. Di wê demê tu xwişka la neyê bûyî. Keça bêçariyê neviya bilindiyan bûyî dema sîper ji bilî xwe kesî nexwastibû. Ez ew yarê hatîme ji gerestêrkekê di nav da tev qurşîn û zordariyê biriya te ez ji rêzin kifikê rizgar dibûm. Û ji mirina xwe ez veqetiyam dema ez bûm bêçareyek. Em avşînan li ser milên dilên xwe de hildigirin, belavbûnên çiyayan di ferehiyên giyanên xwe de komel ser hev dikin û girnijînên zarokan li ser piştê dil de ezber dikin. Evîna bilbilan bi derketinê ji rekehên xwe ve efyûnkêş dikin. Ji bilî evîna me tiştekî rast nabînin di navberê revên rewrewkin nêr û mêk. De dilê xwe yê giran bide min, ez ê wê mîna kuzê gazê li kêleka dilê xwe hilgirim. Were em berfên avşînan maç bikin, bi ramûsanên me wê rojbûnek jê re bê nivîsandin. Wê ji me re li warên evînê de nasnameya du evîndaran çêbibe. Piştî wê em ê netirsin, ji kê bitirsin? Ji nalvînek serxweş û arûde? Ji lehiyên afirandinên me zikmakiya xwe wergirtibû ta ku pê bênaviyên xwe veşêre. Di min de telehiya evîna har di giyanê mij de xepat. Ji dîtina payîza kedî tu dilerizî, ji xemxwariyê tu vegeşbûn dibî, li paş seqemeke lawaz bi celbê laveyên me Pir pirtû bûyî û em li ser germahiyê êrîş dikin, bi hilkûlkên xweşiya xwe tu bi serserîtiya di şevên şeydabûna demkêş de kêfxweş dibî, bi mesbûna Tu çûxilkirî dibî. Di nîvê dê min derbasbûyan de ên guh nadin maçên me yên sêgoşeyî. Ev dil biçûk e li ser dînbûnê. Xerabûyî ye mîna lawaziyê di katin nîgaşbûnê de li paş dûriyê. Ez derdê koçberiya te ji cîhana xwe dikişînim, derdê gûrbûna te mîna êgir di devê çekekî zengarî dikişînim. Li vir bêzariya te û ufkûfiya te, desthilatbûna te, destpêvegirtiya te, pêşûşbûna te hemî xelekên nû ji tinebûnê zêde dikin. Xwe li dûr qirikin, hevdîtinên nehatine ji dayikbûn dipêçin. Agahdar be ji matmayîbûn û xwîntirşiyê û evdaliya bêhiş di perestgeha min de. De tirsa xwe kevir bike û pey min were, were li aliyê qubleya min. Ew nimêj û tiwaf û çûna li şikefta pîroz e. Ew bîrêkirin balafira giyanê ye, derabe pêş bikeve û xwe netewîne wek bizinê dema kîsin lastîkî dicû li ser kevîkin geravê. Xweş bibe wek xewnê û ew armanc û hevdîtin û bîrîkirin û bîrîkirina piştî pevçûnê. Min di nav rehnên xwe yên germ de hembêz bike, mîna şevên cejnê û ferehiyekê bide min ji zaroktiyeke ku min nejiyabû û serserêtiyeke ku min jiyan nekiribû. Nerm be bi evînê. Çendîn ew bi hêz e, dirêj û girs e, lê belê birîndar e ji dijwariya zordariyê. Strana xwe xelatî min bike. Di katên şeva dawî de zinadên me hevdu xwar in, lêvên me ji maçan şewq dan, gewdeya te di tariyê de mîna şûrekî dibiriqe, ez te dixwînim, evdalî û hilm û di te de kefa xwe dilpijûkî û dînbûnê di mal zarokê te de diçînim, de were min bi barana lêvên xwe û giyanê binuxumîne, ji ber ku ez çiyakî rût im û lûtkeyeke bi mijê mişt im, şiyar be ji bilindiyekê te nagihîne min, agahdar be ji xwe ji ber carne tu ne wek xwe yî. Jiyan tê rêvebirin bi evîna zordar wek evîna me yê a giroveriya heyvê distîne. Di dilê min da êşa bilûrê ye dema zikê xwe diguvêşe û weke ku di sanceke giran da be. Di dilê min da bîbelang diweşin wek hêsran û dîmenê wek girnijînan nîgar dikin. Di min da êşa av avê ye dema berva germiyê derbas dibe û êşa sûlafê ye dema ji bilindiyan dikeve. Serserîtiya kûrahiya bilmez min çe dikin ji jiyanê tiştekî hîn nebûn ji bilî zanista pûçbûnê û wêjeya gotinên vala li pergalekî ji germbûnekê digerim hîn ji dayik nebûye di çakêtin pembûyî û ji bahozên ku nikaribûn sextebûna şîndariyê hilkişînin, ji pîçimên ku nazdariya erdê radikin û pirs dikin çi rê heye ku mirov Xwedê bixapîne? Ax! Çendîn êşên min kûr in, dema ku vanan Erzan dibînin dema mîx diçînin li çaxê xaçkirinê. Wah! Çendîn nalîn giran e dema hêlana min bû û çentaya min bû û ev keça ciwan yê şanin tengezariyê xelatî min kiribû û bar kir. Wax! Ji nalîna te çendîn wek mirinê ye. Û ez jê têr bûme. Ew sindîgana çendîn zorê li ser bê dike dema dînbûnê, bibe mînakek li ser pêdara sindîganê dema dîdariya şahiyê dike, em fêrî xemgîniya erd û çiyan bûne û derzandina binê lingan dema diçin lûtkeyan. Xwe amade bike ji maçkirina min re rûçûyî ye ew şahî, wêranbûyî ye wek qûma germahiyê dikatin nîvroya a yekem. Gewdeya te Sehneya zorengên rojhilatî ne, metirsiya hovîtiyê li cem birçiyan e, ew bayê sir e yê windabûnê dikuje ji damarê. Nazik bibe mîna gulê piştî bihinkirinê û bi xweşiyê bibe bax dema hembêzkirinê. Me xemgîniyê sêdar kir û keserberdanê guran. Ez bê te tenê depek cam im, mirin û jiyanê ji dervayî te zîndanekî bi girtiyan tije bûye. Ji te re tilîliyên zaroktiya Xweda di nivîna jîndaran de, ji te re maçên xwîna min dema li ser girên memikin te gur dibin, ta çavên tariyê derxînin. Ey hêrsa şeydabûnê, ji te re hewayên giyanê min, Yê bi bîrîkirinê li hev hatî dibin, ji mêrga giyanê te ye, yê çîrokên te kurtas dikin, Xwedawenda min, ey balindeya quntaran, di bîra min de tu bûyî bahoz, tu çîroka evîna min e xwînçûyî, zelalî tu mîna ava Feratê, ji lêvên te re tîbûna min e Kurdistanî, ji azadî û qêrînan re xwe ditewîne, evîna te ji min re bajarê min e, encama pozbilindiya wê ye û zîrekbûna zarokên wê ye, xwe ji xwelîdankê mirinê re nahêle. Xwe ji nezaniya hovan diparêze. Ji te hez dikim, Xwedawenda min, di serdema bêmêriya pêxemberan, di te de efsanên evîndaran kurtas dibin, di te de lehengiyên nalînê ji pakrawaniyê ji dema tazîbûnê de tacandin dibin, di te de serkeftina Kobanî, Tê nirxandin ne qurratiya Isparta. Ji pistepistê te ra qêrîn xwe xûz dike, mîna xandî û hildikişe çiyan bi pergalê gîvara û pabendî navîna sêzîf dibe, bi hilgirtina hîmin bîrêkirina min ji te ra, eger ez. Eger ez hizrekî navîn bama, wê te ez sirûdeke bi qircir bixwestama. Tenaziya xwe bi vedengê xemê dike. Eger ez ew gulnîjîna derbasbûyî bama, wê min karîba dûr li paş çermên mirinê bi te tev derbas bûbama.